Êvar baş, êvar baş. Xwişk û birayên hêja deqakê bisekin li ser xetê bin. Ez ê niha dîsa werim bi we re. Birakê we Qehreman Êzîdî dîsa bi we re. Di lifeê de bi we re. Na come on. Êvara we bi xêr û xweşî. Hevalê hêja û delal. Qeda Xwedê bi ixtiyariyê bikeve. Çi ji ixtiyariyê pîstir heye hûn bi Rabbê xwe kin. Kêfa min ebeden ji ixtiyariyê re nayê. Mirin xweş e lê ixtiyarî ne xweş e. Xwezî ixtiyarî nebûa. Birakê jiyan ser çavê min rihê min. Êvara we tev de bi xêr. Bîrhatê bira ser çavê min ser serê min rihê min ji vê dê heta bi zaxo. Xort erê bira ez xort im ez jî zê pîr bim kezeba min o qurbana çavê te. Çiya têvî ser çavê min rihê min. Dinya şolê qeşmera ye birayê min. Tazê jî parve bikim. Ez hêvî kim û tevde baş bin, tevde rehet bin, xwişk û birayên hêja û heval û dostê delal. Birakê we qehreman Êzîdî bi şewq û şemal bi we re ya. Ê îro ji we re bikê Êvarek xweş û ronkayî û tevde zelal, hevalê qehreman bê hal û bê mal û şikir ji Xwedê bi kêmasî ma ne deyndar. Em çixarakê vexwin ser ser can û cesedê xwe de berdin. Wa xwediya hicabê mişte pê ve navê Dem herin ser avê wa xwediya hicabê Hûn çawan baş in tevde rehet in zêvî kim hûn tevde baş bin rehet bin. Prîvat prîvat ser çavê min Ziyad Îbrahîm ser serê min birakê min Hejar ser serê min. Birakê Bîrhatî se bi xêr û silamet. Bi xêr û silamet û bi qedr û qîmet hûn hatin ser rûpela birakê xwe Qehreman Êzîdî. Li ser rûpela YouTube birayê delal xwişkê hêja hevalê delal û xweşik û nazik û tenik rûpela birakê xwe abonîyen bikin û taylen bikin. Te em tim û daîm gelek cara hevdu bibînin, birakê dexîlê min bacinî jî li vê derê rih û hal û nema çêbê. Ya dexîlê min, ya dilalê dilê min. Ti li ser Facebookê tê Dexîl Kurdî. Û ser wan malperê de tê Dexîl Ezdayî. Û li vê derê ti Dexîl Bacinî. Ma qey tu xwazê dîsa pismamên min î baciniya fermana serê te ra kir rihê min. Cûdî Huseyn ser çavê min ya hela. Kî di nû hatiya? Lucy dîsa tu hatî Lucy. Ser serê min hevala Gulîstan. Lucy tu jî bi xêr hatî gotin abint. Zaîm ser çavên birakê min. Faîz bi xêrê Xwedê û tev de bi xêr hatin. Delîl ser çava. Erê birayê min. Ser Efrînê jî min stran çêkirin. Ez birakê te me. Ez karim ser hemû tiştî strana çêkim. Qehreman Êzîdî bilbilê Kurdistanê. Bilbilê Kurdistanê neyarê serê deyndara, dîndara û xwefiroşa birayê min. Bilexesê şêx û melayê misilmana. Bamaso, Ey birayê min deka navnî xwe şekil xwe kin. Vêca Bamaso, vêca navê min daniya Qaro jî. Ê lawo ma ez bi te re çûme dibistanê. Ma ez hevalê te yî zarokî bûm. Ez bi te re bi xara dilîstim tu bêjê min Qaro. Lawo ma min û te şîra bi hev de re vexwar. Ya Rabbî ya Îlahî. Birakê Filî ser çavê min rihê me. Tu bi xêr hatî Kezeb Delîl. Me got birayê me erê Sîdat Hejar. Ser çavê min tev de bi xêr hatin Husniye. Husniye hevala Husniye ser çava ser sera. Lucy dexîl vay zelwe nîşt ve bes ê hest. Nayne dexîlî baciniye û serbilind in birakê dexîz heneka lêkim Lucy zimanê xwe dirêj neke xwe navêjna beyna min û biraderê min Sîpan derman û tev de bi xêr hatin ser çava hatin. Carê hebikî wek mesela bawer kim tu ji tirkî yî. Ez ê hebikî bi zimanê we bo re biştexlim. Sarigiya xwe bikira. Ne sargîsiz ba. Ji te meztir e bi emir. Keça dexîl bi emrê te de ya. Yanî bê a pêta. Birayê Şano, birayê Şano nizam birayê min, birayê Şano li mala sedî sed. Eman dayîn telefonu me hîyê in youtube. Erê bi nere birayê min karin vê telefonê whatsapp min re biştelin yekî ku bixwazê tevayî bernamecê bibê. Em ji xwe re biştelin. Axton tixay sîhay lo tu di emrê pîrka min de yî heyra. Min got qey tu zarokî yî tu ciwan î. Min zanîbû tu halo mezin î. Zarok birçî ne heyra. Ma te zarok razandine, te te li mal şişt, te veşişt, te dan hev, te xaniyê xwe paqij kir. Wey tu sax be çavê te maç kim dengê te jî li dinê bê bavê baz ser serê min. Çavê we tev de maç kim birakê Delîl dîse tu bi xêr hatî Delîl live. Deka aboniyên bikin hebikî ji min re tam hebikî zêde bibin. Yekî yekî Kobanî heye te dît ez ê rastiya vê rûpelê ji we re bêjim birayê min. Rûpel, Bi rastî vê telê gelkê ji Facebookê az bûm. Ez ji Facebookê az bûm. Yekî ku elimî jîvan besa wan jî bê wek qumarê, wek çixarê li yekî çêbê zanê. Ya min got zê bikevim ku derê, bikevim ku derê. Min got zê bikevim YouTubeê ji xwe re. YouTubeê jî ez nizanim xortkî me çavî maç dikim xortkî me yî gelkî delal e qurbana çavî bim. Got we xalê qehreman got çi ye min got çi ye got ma zayta ta YouTubeê heye min got bi xwedê yek heye ez îstemal nakim gelkî ez pê nizanim. Ê got zê te fêr bikim ê min got ser sera û ser çava birayê min tu min fêr bikê ser sera hevala Lorîn tu bi xêrê xwedê hatî ser çavê min ji mir çêkir. Ji min re çêkir got xalo min got çê got tu bixwazî em karin çêkin jî pere jî ji te re bên min got bavê xalo wela pere ji min re ne lazim in şikir ji xwedê met'ama me heya restoranta me heya tu bixwazê ji xwe re çêke be ji te re bê got ez camêr çê dibistanê te dît student student e min got be ji te re bê ji min re ne lazim in ez restoranta me heya û tu pere û ew ji min re ne lazim in vêca mesela min li ser çi me anî yekî kobanî heye bêjinê bavê George. Çi carayê bikevê layfê xwe yê Facebookê ê bê sefha min a Youtubê jî aboniyên bikin ya û ez bibê 4000-5000 insan ez ê ji xwe re heyvê 3000 euro bistînim li mala xwe rûniştî ne hewcê ez ti karî bikim. Nego hûn jî bifikirin bê qehreman bê heyra sefha me aboniyên bikin yan parve bikin. Na birayê min perê we ji min re ne lazim in. Şikir ji Xwedê malka me heye, erebeka me heye, Restorantika me heye. Ti kes malê dinyayê bi xwe re nabe wê dinyayê qurbana çavê wa. A yekî telefonekê lê da. Ka bê maf kuja na. Belê êvar baş. Alo. Qehremanê delal. Ha rihê min. Wey ser çavê min ser serê min tu di layfê de yî birayê min ha dengê te çê layfê kezeb. Ez dizanim, ez dizanim, ez dizanim ji ber layvê te ne wilo dizanî çavê te dilemihên qehreman dizanî weke gurekî, gurekî kurdî. Tu rihê min bê. Ê kezeba min o ne dengê te min ne xerîb e bi Xwedê. Xwedê dengê min xerîb e. Na wela ez zû de muşahidînê te ma yanî ez sala ye. Belê ez em tê me yî Rojavayî. Ya ma ne ez ne Rojava bim derî te nedikim. Wey qurbana çav qurbana çavê te min tê Qamişloyê jî bawer kim. Ê rexê Qamişlo. Ê rexê Qamişlo. Hevalê delal. Belê kerem ke rehêm. Niha însan meselen kêfayê ke şexs ji te re werê û bibê fikrê te mesela fikrê fikrê te bê ma wilo çê dibê? Xwedê birayê min ana çê bê gelka ji min re hatiye ser layfê min î Facebookê a got heyra bi Xwedê li dijî fikrê te ma û bi Xwedê ez ne bi fikrê te jî re ma heva Ebû Corc jî hat Ebû Corc hesab kir Ebû Corc ji min re hesab kir ahlen Ebû Corc bi xêrê Xwedê hatî lê got kêfa me ji texaliya te re tê got nizanin çima birêje bira û eşêkirin ji cem Xwedê ye kezeb. Ya Sîdî Qehreman ez vê dirê lo ez ez ê Rojava me hevalên min Kurdên me yê Iraqê jî hene ji rexê Zaxo ma Zaxo. Belê. Ca hemû jî wexta layvê te dibe bê hemû jî vê edmîne darî te dike. Erê. Ca yek heye min got erê. Erê bi hiş Qehreman nake tu dibêjê fikrî wî yê siyasî jî heye siyasî çima tu darî dike bo yaxê bi Xwedê ez hijê dikim. Yek yek car ki navê te bi navê te bi xêr riho. Navê min Ciwan. Birayê Ciwan carkeyek hat got birayê Qehreman min got çi ye got ez zî misilman im min got ê û got ez zî berzanî me min got erê got bi xwedê kêfa min ji te re nayê ebeden ji te re nayê jî lê got wexta tu layî favekê got niza min ma ji ba xwedê ye mecbûr e li te bihesim got hingî kêfa min ji te xaliyê te re Qehreman ne ji wilo jî a bi rastî bêjim tenha kurdê me yê rojava şikil a Erê. vê ji te ji min bêhtir jî zanê yanî em ke kurd ke misilman ke êzîdî ke Ke mesîhî ke şikil am yanî bi rastî ferqîtî yanî di heyatê de me nedîtiye yanî hin nav hevdû dine dawetê hevdû ne kêfê hevdû hiznê hevdû xweşiyê hevdû nexweşiyê Birayê ciwan wa birayê ciwan zanê 100000 car min di layîfê xwe de gotiye niha bi rastî jî em malik êzîdî tenê bûn bavê George bisekine camêr kir ser xetê ya min reqem nivîsandiye dikarê pişt ri whatsappê min re bişte lê kezeb min reqem li ser youtubê nivîsandiye li ser êne bavê George ehmeq e ka vê ca heta tu wî bielimînê ê te Bavê George nê mey Kubanê? Belê belê ne ser xêrê zikreyî ne yê xêrê bê belê ewa qurbana min û te bê kêfa min ji Ebû George didim çavê te maç kim Ebû George. Yekî dî re jî tê Malim Qehreman. Belê birayê me. Yaw tu Şêx Ehmed jî gelkî wan henî hev dû dikin. Ez dixwazim îşev tu behsa vê hijê kirinê kî. Hijê kirina te wî çi ye? Birayê me ez Memo me û ew Zînê ye ji ber wilo em îş hev dikin. Tu wî gelekî hij hev dû dikin. Erê bi Xwedê. Vêca ez ê bim ser mesela xwe kezeba min û. Mesela min ser çi bû xwe min ji bîr kir. Ma mesela te ser. Ser Kurdê Rojava bû. Ez tim û daîm dibêjim lo em malik Êzîdî bûn. Tu maleke tenê di Qamişlo de na Kurda de bû. Bi şeref û namûs bawer bike ji Xwedê yanî ew cîranê me ji birayê me ji me re çêtir bûn. Te fêm kir ji birayê me. Xwedê hemû wilo ne. Xwedê carna Êzîdiyê me yê şerefê Şingalê wa çî çî mesela diştexilin vir de wir de Min got Xwedê Xwedê. Bixwazim bawer kim bixwazim bawer nekim. Yanî em ke kenisba Kurdê Sûrî yanî bi Xwedê ferq neqeba me de nebû. Yanî çi eslen malek nav min ho de bana ku Êzîdî bana bi Xwedê me nizanibû Êzîdî ya. Yanî eydê me eydê wa, çûnê me çûnê wa, eza, nexweşî bi sed şika yanî bi rastî me bi dû ve çûn û dihatin. Û niha jî wilo wa û wilo mênê jî. Êdê vêca vêca hinek jê hene ehmeq in lo. Ma îhtîramî, hurmeta min ji Kurdê ê Iraqê yan ê Başûrî welatparêz re hene, wekî wek birakê min Bîrhat, wek Basê Azad, wek Hawar Dehokî, wek birakê Hîwa yanî însayê Pêşewa, Mîrza û Niştîman, Dektor Niştîwan e bi ma çiya yanî hurmet bejna xwe li ber wan ditewînim lê bahwer bike bahwer bike ji alîkî ve Sedam li miletê Iraqê ameten neayil bû. Ameten. Yanî ne mesela mesela polotîkê din wî alî. Birayê min em li dilê xwe yî safî çûn. Em li dilê xwe yî safî çûn, em li dilê xwe yî paqij çûn. Ew ne wek me. Bêje. Kurdê me şikil yê Iraqê şikil am yê Kurdistanê ji bina xwe aciz nekin min nabêjin Iraqê. Herê herê nav çi miletî de qenc jî heye pîs jî heye. Rast e lê lê pîsê wan heşe pîsê wan gelkî bêtir ji qencê wan in. A ê vêca ez çi aciz dibim mezine şikil am şikil am mezine çi êzîdî bê jî çi misilman bê li Iraqê. Ez vê ştexaliyê aciz dim navê me li cem wa Sûriya. Yanî ez vê ştexaliyê zanê bila werin pêr min bikin vê ştexaliyê nebêjin. Ya bila bêje Kurdê Sûrî. Ya bila bêje Kurd. Lê bes wexta dibêjî Sûrî yanî ew di hundirûyê xwe de ez napeqim. Ê tu ji wan re nema lazim î. Dema Enfala çû, dema ew ê çû birayê min xaza kîmyawî wan çû derbas bû camêra. Camêra xelas bû vece tu bûyî Sûrî qurbana çavê te ne. Bişikil am yanî. Na na vece ji tişkî de azim. Min ên me de Wa çiwan. Êzîdî jî û Kurman jî her du jî yanî yê me yê Iraqê şikil am Sûrî. Ê vece min got ji vir û pê de hevaliyê min yê Iraqê hene min got bi xwedê zema dijim Kurdistan ez ê bijim wa Iraq. Heta wî nebêjin Rojava an Kurdistana Sûrî ez jî nema dibêjim. Na na ji tişkî de azim tiştê wa lo. Wexta ku carna yanî jin guneha tu jinê bikujê lo. Ê keçê xwe û jinkê xwe bikujin ê be me şerefa xwe paqij kir. Ê yaw te şerefa xwe çi paqij kir qeda Xwedê bi şerefa wî însanî kevê ew ê ku jina xwe yan keça xwe bikujê. Yaw jina te neket serê te berda. Sê telaqê bidê û berda tu li mala xwe ew li mala xwe. Keça te ji kezeba te ya, ji xwîna te ye. Tu nikarê wê keçê bikujê birayê min. Tê çawa rabê keça xwe bikujê? Keça te mezin bûya, qenc û xerab ew ji xwe re çêtir zanê bi cehenima wê kim. Hek biya te nekir berda û bê jiyana te destê te de çi sibe werê serê te serê min bi te ne êşê û bi cehenima te kim. Ewa cara min tu dîtî qehrema dawetekê min tu dîtî. Dawetek li rexê bûxim bû royên Cizrayî dê da û derî Silêman dê da. Aha ya ya mezlûm bû mezlûm yekî dêrikî biraderkê min bû a. Yaxê kêfa kêfa te gelekî ji royên Cizrayî re hat. Royên Cizrayî wî got tu jî tu beşî tu jî belişî reşê vê ca. Ew ca ew cara pêşî bû di heyatê de min Ronî Cezra wê dît vê je wî ez nas kirim. Kêfa wî gelkî kêfa wî gelkî ji min hat vê ceze û ketin ser çixara hengî me çixara vexwarin bi salonê jî de memnû bû. Her xwediyê salonê ba te got ew bi xwedê bêhna çixara ji vê dê tê. A got heyra ne ez û qehreman in. A got herin deverek de bipirse carke li binê masa me nerî ya sîdî bi herûka sed qonîkê çixara. Erê wela yê datê didît kî tu ya bû Enwer ya xî got hevdu germ kir. We digot hûn herdu me mozînê ne. Jê Enwer jî ez zanê xwe germ divê germ divê. Yekî hat got mamoste got çi ye got şabaş el ber Berzanî deyna got kuro heşe got te diya min gawa pûçî li vê dinyayê li min êxin bela xwe veke bisekina got ka pûçî yê got ma tu nabînî heva qehreman êzîd yê ket rex min de ye tu nabînî. Wala Xwedê qehremanê delal Xwedê bijî ji te ra û bijî ji hevalê te ra dua bike Xwedê kêfa me xortê rojava ez nayê te serê sedî sed lê bes exlebê me xortê me hişt ke şexs ke şexs siyasî ala tûl ala tûl yê min siyasetê bavjê teref dibêjim tu çi kesekî ez bijime te ez kurd im ez nabêjime te misilman im. Xwedê birawo bawer bike em em dijî em dijî nerîna hev jî bin dijî siyaseta hev jî bin lê dîsa em birayê hev in xwîna me nabe av birayê me. Wala em bira na Zanî û em em bawer em bike em ji bira na Berzanî. û em xwedê welatekî na û em zimanek in û Wa ciwan. tu bijî ji te re qehreman û edwê te edwê me ya û Tisam. keyfa te jî keyfa me ya qehremanê delal. Bawer bike ji Xwedê û Tawisî Melek va dora min Berzanî ne lo. Biraderê me na Berzaniyê vê derê Kurdê me yî Rojava na hemiçkil vê derê. Yanî em gelik cara em civatê hev dirûnin em ew kin camêr yanî em ebeden yanî heta em nikila jî li hev didin. Ez bi birayê min ûn jî ji xwe re vîdeoya çêkin û dev biavêjin min bê qehreman ne rast e. Bê qehreman te hal wî te hal ûnî ez jî dê nakim. Ya bê ew qehreman hemikê sus bike li ser me carna. Biraw Ez ê rexna xwe li we bikim û bi Xwedê ez ê xebera jî bikim we lê ez ne dijminê we me. Ez ranajim Xwedê sîlahê. bixwe ne dijê zayt çi qabê ne dijminin weke neka gotî me mêr ji hevdû nekuştine Rehme li bavê ara te. ê siyasî ne ara ê siyasî ne çi qam ma yanî çi qam ho hevdû yanî heşayte ho hevdû pûskim ho rabê hevdû ro yanî xwîna me ji hevdû nayê şiştin. Wilo ne wilo ne bavê Corc rihê min bavê Corc ez hêvî kim ti Yaw bidexlêne ji bûna Xwedê bidexlêne Ebû kayê Corc. bavê Corc tu wî îşev ez hemû nê hevdû êşênin. Bavê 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 Corc heneka nizanê zanê ka êdî te ka vêjê ka telefona wî ez bibînim ka te ez telefona vî bînim ev Kobaniyê eslî ye heyra. Em zanin ya xwe em tebaa wî jî dikin wela. Erê ne hengî tu jê fêm dikê tu bi Rebê xwe kê tu jê fêm kê wek şerîta gol hevde Xwedê qurî. gelek caran xwe nê carna giranî diştexilê zehmet dibê. Ne ez kurkê min min re bû kurkê min got papa min got çi got çi bêjê jê fêm nakim ma tu jê fêm kê. Min got erê bi xwe dijê fêm kim ez jî ne qenc. Ê bêje Ebû Corc Ebû Corc eyn wek şelîta wan şerît şerîtê ke Mise Celal o ew CD kazêt ew kazêta ya li hevde qulibî vêce te dî carna ew ê wan çîkê wan e li hevde qulibîn navçe şelîtê wan eyn eyn wilo diştexilê. Çavê te maç dikim ciwanê bira rihê min. Ez ez serçavê kezeba min û oxir bê serçavê min oxir bê kezeba min oxir bê serçavê min. Gelek spas birakê min ciwan çavê te maç dikim Ebo Corc Kaîdî ez bi qey eva Ebo Corc li Kobanê li Weheş. Bavê George êvara te bi xêr. Ê ka ta ta got telefonê bide telefonê bide çi xwazin ji me re bêje kesem. Bavê George. Çi bela te tu razayî? Na na razama ez ez موضوع ew e me poşta çêbîniyê min hîn tilbo min derneketî zanî. Gofirê min re hîna yewa şûrê dike niha min nihêrî youtube min dî a min pêşta çiye poşta çiye zanî pêşta Qehreman li min gudarî ke niha ji te re bîje youtube tu bes fetkî rind e bes kemîra xwe cîhazê xwe biqulibî. Bavê George te hatî niha şîreta te hatî şîreta li min bikê. Erê erê şîreta te wa ya. Ê rihê min ne ser layîfê ne ser layîfê kezeba min û heta bi te re biştaxlim piştir. Erê erê ser layîfê na tiştek xerab nabê ji me were ser layîfê Niha niha ew ê te çiqas in abonentê te bûne çiqas? Ama tu ser çi daxivî? Niha tu mewzûa te çi ye tu bêjî yanî heger keşkekê Ew jê fêm kir û bi Rebê xwe kir. Tu wê nekujî. Lazim e tu ta'bîr nekî. Lazim e tu vê re bêjî aferim her bijî. Ne aferim ne her bijî. Te ka baş e. Çima tu qehbî tiyakî? Li xêr qehpetiya dikim ez ji bo min kola de zilamê qehpê. Haylo tê qehbîtiya bikê ne eyb e. Lê go keçikê heşe heşe dûrî keçikê tişti kir tê wê bikujê. Li xêr xêr ma vaya mebde exlaq îctîmaî li ser vî esasî em kurd mane heta îro na em wergo bikin serbestî çêkin pîrekê me jî qehpetî bikin wekî zilamê ma îro vê kurd namînin em jî wê rojê Birayê me ma tu ji ku zanê na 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 tu ji ku zanê tu ji ku zanê kî kê û kî nakê bidizî. La bisekine bisekine qehreman xwendîn meke mudeqî meke baqil be bira ez ne. Ya bo de ştexaliya rast ne xweş e ha. Ştexaliya rast pîs e. Ştexaliya rast jehr e. Ştexaliya rast tehl e. Li min derke ya bînê adem ji min fehm ke. Ji min ştexaliya durist bikim lê derewan bikim. Ka bêje na na derewa neke rast bêje. Em derewa nekin. Ji ber ku em kurd ji ber ku em kurd zanî ji ber ku em kurd Hêloy te feştê tiya xwedî bû li George. şeref û namûsa xwe derdiketin. Ji ber wê em heta îro hene. Bavê George Dexîl. Werqas birê bir guderk birê min. Werqas tirkan em înkar kirine gotê kurd tune ne, werqas ereban gotê kurd tune ne, werqas îslamê şerê me kirî, werqas dinyaya ilmî şerê me kirî, serê hezar sal e îslam şerê me dike bi nêvê Muhammed, serê 2000 sal e dinyan gişkî şerê me dike ji ber ku em Xwedan namûs û şeref e pîrek. Pîreka me xwedan namûs û şeref e çiya me û xwa me û xwedan namûs û şeref e erkekî namûsê hê li cem wê mefhûmekî namûsê hê ji ber Ez wê Bavê em George, heta Bavê îro George, mane. Bavê Birê George, gudarî ke. Bavê Ev George, ji ber Bavê wê George, mane. Eger ku Bavê em di George. mefhûmê birê gudarî ke birê Tê li xwe min de bêje bihesê, şerê tu jî tê li min bihesê, tê guhdar bike li min. Başî, em jî wek, em jî wek, em jî wek her milatkî. Yanî xwedênekê, xwedênekê min negotiye her keçik ma yan her jinik ma çi bikê beş xwe re bikê, na. Lê ewa ku te dît em jî wek milatkî 50 milyon in. Heşa qehpikê me yê hebin, qewadê me yê hebin, dizê me yê hebin, derwînê me yê hebin, şilatiyê me yê hebin, welatparêzê hebin, cehşikê hebin, xwefiroşê hebin, însanê ku tacirê me yê hebin. Hemû tiştên na medhebê. Lê ez dibêjim qetla keçikê ji bona van tişta heram a. Guneh a. Keçik go kir birayê min, keçik baş îne. Na na carkê car. Carna li Kurdistana Iraqê ji bona sûretkî selfî, sûretkî selfî keçikekê ji xwe re sûretkî selfî li şar'ê girtiya, bavê wê û birayê wê ew keçik kuştin. Bona yek sûretê selfî. Ma gelo çi eybî di wî sûretê selfî yan keçikek dil ket xortkî? Çi eybî tê de heye? Te mişta fehm kir, mişta fehm kir. Niha te ji te re tiştekî bêjim. Gava ku em ji pîrekê re bîjin, eger tu vî karî bikî em ê bî alaqa me ji te tune. Zanî, tu zanî heta saleke narê pîrekê me kurdan wê giştî. Na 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 malbatin hene malbatin hene malbatin hene malbatin hene ekber hurriyet dane keçê xwe azadî dane keçê xwe keçê wan ji min û te şerîftir in. Birayê min. Amanê guhdarî ke. Erê. Ew ke ez ji te re nêrina xwe nabêjime, ez nêrina civaka kurdî bêjim. Erê. Qehreman bira em derewan nekin. Erê. Ez bîna zilamê kurdî. Û pîreka kurd yanî keşka kurd û xortê kurd kes wekî wan ji qehpetî û sêks hez nake li kurê yê yê. Pîreka kurd guhdarî ke. Bire bire pîreka kurd tevayî ez nabêjim filan gunda yan filan mileta yan mesela em bêjin filan bajar e na na kurd giştî. Zilamê kurd keşka kurd kes bînê wan ji ji nîkahê hez nake. Mesela nîkahê gelkî girîng e li cem wan zanî. Em bêjin mumkîn e tu zilamekî bibînî Ewropî wê mehê careke nîkahê dike mîsal. Pîrekekî Ewropî bibînî her panzdeh rojan careke dike. Bes pîreka kurd, zilamê kurd rojê çar caran jî bike têr nabe zanî. Wa yek rastî ye. Ê sebeb çi ye? Bixwe ku ev birê min Ez bî derew derew çarim na kes wekî min rastî dike derew. Gava ku em wana serbest bikin pîrekê. Yanî em bêjin wî karî tu bikî em te re deng nakin. Îna weke heta mehekê here bi şeref bi namûs, bi şeref bi namûs. Pîreka ku rojê deh zilaman re sêks neke namîne li nêva kurdan. Wekî bikin. Wê em e wan dabin. Şixulê mehek, du meh, salek, sê sal em e wan dabin. Bira kes derewa neke û kes xwe neke şerîf. Baş e. Wela heriyet dayikî bire gudarî ke. Nerîna wî ya heyra nerîn azad e birayê me. Ku te heriyet dayikî û min heriyet dayikî û me heriyet dabîkî ku ji xwe re serbest zanî. Baş e birakê me birakê me jiyan bavê bavê George birakê me jiyan gotiye namûs. Kîjan pîrekê heriyet danîkî risma xwe li ser Facebook ê bela ke risma xwe jî tazî li ser Messenger dişinê. Bavê George bavê George bavê George. Mijara me rihê me mijara me ne ev tenê kezeba min e ez xwazim naxwazim gelkî ser vî tiştî biştexlim jî. Lê Yaw civakî ye civakî niha eşîret çi ye eşîreta nav me de eşîret divê eşîret divê eşîret rabe. Raya min çi yî lê raya kurdan çi. Rihê wî çê got divê eşîret divê rabe eşîret. Eşîret rabe xelet e. Çima? Eşîret, kî dixwaze eşîret rabe ez ji te re bêjim. Ew kesê hane eşîra wan tune. Ew kesê hane çolgirtî bavê wan me çolê girtin zanî bê bav bê dê bû. Esasê wî tune nizane kurê kê lawê kê ye. Çol girtiye divê bira eşîret rabe. Ema însanekî wekî te paqij bê zanê bavê xwe kî, kalkê xwe kî, pîşiya xwe kî. Çawa eşîre rabin? Eşîre rabin tu rabûyî, ez rabûm. Wexta ku eşîret rabin, erf û edeta dinyayê radibe. Erf û edet ku ji nêva me kurdan rabe, em kurd namînin. Çima? Esasê me eşîret e. Namûsa me, eşîra me, erdê me, va hersê erkê me netewa kurd in. Ku vana me ji ortê rakirin, em kurd namînin. Em kurd xelas dibin. Baş ez ê hinî dijî ez ê ez ê hinî ez ê hinî jî dijî bînim ez xwazim hinî dijî bersiva te bidin birakê bavê cor tu ser. Em wanî kesê bire bire kesê bersiva min bidê ew însanekî quralsiz meyne ji min re yekî wîne peyaya ez zanibim kurê kê jinekê wîne em zanibin qîza kê kesî wanî paqij wekî min wîne were bersiva min bidê ev yekî çolgirtî wîne werî zanî nizanî kurê kê ye yekî werga wîne kê bijî eşîre pîsa ne. Ava va pîrek serbest e ji xwe re bira quzê xwe bide kêfa xwe zerî. Na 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 Ew kesekî wenî gemarî ji min re neyne. Me nego wilo jî bavê. Kesî wine kurd bê xweda namûs û şeref bê. Bavê Corc Bavê Corc baş e rehim li bi xatirê te ez ê pişt li te bigerim baş e kezeba min o. Bisa çeka ez dera vê bijim. Yanî meke heriya pîrekê ku tu bi wî şiklî cinsî pîrî welleh elezîm. Diya min di tirbê de wê tehmê re bû. Zanî diya min di tirbê de. Yanî ez ê çûk nabêjim vayê fîzyon mîzyon xwe kirî Ewropa zanî edesa bijang siwar kirî nabêjim. Na bavo hîn em divê memnû in noyî. Her yekê ponzdeh doste xwe ne vêrkî Almanya lê ka em serbest bikin bi şeref bi şeref zanî hebû. Hetka me kir tu bibê nav. Gelek spas bavê George. Te dîa ronahî dîbû bi ser ser te dîa ronahî Deka bavê George bavê George rihê me mêvanê me hene kezeba min o ne ti tenê î bi xatirê te zê pişt bi te re biştelim. De baş e bi xatirê te kezeba min oxir be. Ser çavê min. Oxir be bavê George nerîna wî bo birayê be xem nakî em ê vekirî ji hebikî carna ji hevdu re biştelin carê ne bê eyba û ne bê nizanim çi. Pîrek li me dinerin. Safhan hene safhan hene ê keçika ne tiştik namîne nakin birayê me îhtîramî ji keçê ca mêra re sêr bê wan rûpela ê gul wan dinerin keçik in yan pîrek in dibêje mê vekirî ji hev re biştalin ev jî nerîna bavê Corc bo bavê Corc nas kir bavê Corc dê navê qehreman êzîdî jî carna dê navê lê ne şoxlê bavê Corc. Vêca birayê min kayekî got bixwaze li dijî nerîna bavê Corc telefonê bide. Ev çi xebera çor de yaw. Ê birayê me, xeberê çor jî ê bên gotin û hemû tiştê bê gotin. Bavê diya min dengê mêt. Yanî tu nikarê tu bê wele divê her kes wek te bi camêrî û bi hemû tiştî wilo biştexlê qurbana çavê te. Tolerans. Hene ê weke bo Corc jî named hene bavê diya. Bêje nehewce em xwe az bikin. Ez bi xwe li dijî van tişta bûm lê xem nake. Ebû Corc nerîna xwe wilo got, Qurbana çavê we biaşîne, komentar û momentara gelkî zêde ew nekin. Bixwazin telefonê bidin ta em bi hev re biştexlin. Ta em bidin û bistînin. Min ekstra reqema telefonê daniye, me gotiye em ê bi hev re biştexlin. Tiştê me ber vekirî bin bavê diya min, qurbana çavê we. Em ber vekirî bin û em ê ji kere ji hev din re hebikê biştexlin. Ne hewce ye ti kes xwe li ser pişta ti kesî şerîf bike. Em heme însan in. Ti kes ji me nina fi'l û finasik nekiriye. Ti kes ji me nina dilê wî carikê xera nebûye. Ti kes ji me nina got tiştik nekiriye. Birayê min vê cem ra bin xwe li ser serê hevdi şerîf bikin û bê wela ev eyb e û ev eyb e qurbana çavê te. Eybî me eybî hemiçik maye yanî di cins de na birayê min heval Ewropa tiştik namîne nakin û em xulamê li ber destê wan in. Em tên destê wan maç dikin û destê wan li ser serê xwe kin. Li welatê me digotin aguhara kewn her welatê kafira na ku welatê insana jî. Na ku welatê Ewropiya jî ya ku welatê kafira. Dê li weled nabê xwedî û nizam çi ye û nizam çi ye û nizanim çi ye hezar qal û qûl bi ser ve kir. Me hemiçka baz daye em hatine ber destê wan. Tê herê ber destê pîrekikê got 150 mêr kiriye. Tê xwe bavêjî qurban û heyran. Heta şuxlê te yê Job Center yan pelkê te yê sosyalê xelas kê û bikê destê te û ştempilkê yan imza xwe lêxê. Tu di bin imza wê pîrekê re dimeşî. Heger ev tişkî gelkî wilo kêmasî bûa dinyayê de û ev tiştê ku em dibêjin em kurd parastin, birayê min niha heqa em bi kurd bûbûna împeratoriya Şerqil Ewsat me ava bikira. Lê derewa fi'lik namîne min piş hev re nakin. Dizîk namîne min piş hev re nakin. Heşe qehbîtîk namîne go min piş hev re nakin. Lê go em hatin civatê jî em ê destê xwe li sênga xwe bidin, em ê bê şeref û kerameta min ez nadim malê dinyayê tev de û derew. Heqîqet ev e bavê diya. Çima em derewa li hevdi bikin qurbana çavê we? Çima em ê xwe li ser serê hevdi şerîf bikin bi derwînî? Şeref û namûs. Got ti zilamê beriya 50 60 salî tu wan bînê DNA nîvê wan zarokay bêjî derkevin. Nîvê wan ez nabê hemiçik nîvê wan. Ê mêr ne li mal bû heyv bi heyv nehat malê. Û xatûn li mal bû ê biçûwa qirşika, ê biçûwa hêzinga, ê biçûwa vir de û ê biçûwa wir de birayê min ê qeza hat kirin. Çawa bikin? Hingî jî DNA û Fata Şeftês û ma Fata Şeftês nebûn. Vê cinaha hinkê bê qehreman Êzîdî dîn bûye aqilê xwe xwariye birayê min. Heqîqet ev e divê em rastî bi hev de re em em rastî bi hev re biştexilin. Em ne yanî bê bi xwedê eyb e ştexalî halo ti kes xwe bixe. Niha Ebû Corc Rast diştexilê. Yanî ti kes wek me nine go em eşke çika nakin û ê go xortê kurd go bêje yan zilamê kurd go bêje ez eşke çika nakim û eş pîreka nakim ekber kezab kurê kezaba ye heşa. Xwedê go zilamê îxtiyar go ji wan bihata bawer bike wan ji tirasê xwe zer bikira keçika. Ez nabê hemilê sêre bi ji wan. Bêje ne hewce em xwe şerîf bikin. Lê ez dibêjim çi? Yanî mesela min bavê George jî hebikî şaş fêm kir. Yanî min got her keçikek wilo bû. Her keçikek wilo kir. Yanî em însan in. Di tebîeta cinsê însan û laşê însan ji hev di ferq a. Însan jiyana eş kêfê kin, însan jiyana eş vexwarinê kin, însan jî hene hiş eş xwarin û vexwarinê kin birayê min, hin jî hene eş reqsê kin û hin jî hene hiş wan eş wan tişta jî kin di tebîeta laşê wan de ya. Ya unter 18 das habe ich extra geschrieben. Da bevor du in live gehst, YouTube fragt dich, ist diese Video für unter 18-Jährige oder speziell für Kinder oder nicht? Nein, das ist nicht für speziell für, für das ist nicht für Kinder und die Zuschauer sollen die über 18 Jahre alt sein. Was kann ich dafür, Ibrahim? Wenn ein Kind zu Hause guckt, seine, meine Live anguckt, das ist ja nicht mein Problem. Kann ich selber nicht entscheiden. Ez bawer nakim heta niha însankî di bin 18 sala de were li min bihise û ştegaliyê ji min fêm nake jî esasan. Ji me fêm nake nizanê em çi bêjin jî. Û bilexes ê Ewropa. Ka kujanê bê were li ber me rûne li me bihise. Çima min rastî ji hev re nabêjin, çima eyb e wexta ku min rastî. Va keçikek heye, du keçik, sê keçik, ez ê deh keçika ji we re bînim. Navê çi ye? Tok toka bê ma çiya jehra birine û li Instagrama de sê ribê golê dinerin, pîrek û keçikê me ne. Ê me kurdan e birayê min. Yanî ez gelka nas dikim ma bê em ji hev re dinivîsin û em ji hev re şînin em bê were filan kesê vayê di lifê de ye. Û tiştik namînê behs nake. Birakê Ferec ser çavê min hatî welatparêz ser çavê min. Yanî ev qa dinya li ser ştexilê, ev qa dinya li ser bêjê ji dinyayê tev de ra. Ne bi grenze bes ma ji me re got em ştexilîn bi grenz de, em ştexilîn eyb e. Lê belê ti milet ji me xayintir nine. Ti milet ji me xwe firotîtir nine û ti zilam jî wek bavê Coş gotî zilamê Kurd bêtir ya zilamê Kurd heşa çav qehptir jî nine. Çima min rastî nabêjin? Ji gelek zilamê Kurd were deh jina jî bîne û gelek zilamê Kurd zewicîne, bi zarok in, zaroyan bi qasî min in, bi şev û rol meyxana de ne, bi şev û rol fe'l û finasa digerin, bi şev û rol qehwe û çayaxana de ne. Bêje em ê rabin serê hev di bêşînin û em ê rabin xwe li ser serê hev di şerîf bikin birayê min. Ber ti kes newê xwe ser serê min şerîf neke. Min diziya ti kesî nekiriye, min derew li ti kesî nekirine, min fe'l û finas bi ti kesî nekirine. Heş ez ê tilha xwe bikim çavê wî însanî ego bê wela qehreman halo halo pê li hidûdê xwe kiriye terefê min de. Got ne yekî got got bi me aîl bûbe ya ew tişkî din e ew pêşî li me aîl bûbe. Min bersiva wî dabe lê ma şeref û namûs çi ye birayê min? Şeref û namûs bo jin, bo tiştê jinê yan laşê jinê eyb e birayê min. Yanî her parçeke ji laşê însan wek hemû tiştî ye. Guhê te nebin ne xweşik e. Bêvla te nebê ne xweşik e. Destê te nebê tu bi dest kî bê ne xweş e. Tu bê her do dest bê ne xweş e. Tu bê zilamê kurda niha tu wan tiştê wan î cinsî jêkê xwe bikujin. Sêr bê wanê xwe bikujin. Hemiçkê xwe bikujin. Rabin bikevin nav zilamê kurda bê min wî tiştê cinsê we jêkin ûn bê çi? We ji Kurdistanê yan we ji wî tiştî Birayê min hek nego min ji wî tiştî me Kurdistan navê û here ji mêrkê misilman û êzîdî jî bipirsa ê go bi vî zimanî ştexilin. Bê birayê min qurbana çavê we bavê diya min we ji îslamê yan we ji wî tiştî ê bê me îslam nemavê welew gelik misilmanê go bi nav kurd hatine ser zayta me gotine me Kurdistan navê me îslam divê. De ka herin bêjinê bê heyra heşa heşa. Yan te ji kîrê xwe yan te ji îslama xwe. Yan min kîrê te jêkin, biborin vê ştexaliyê goz dibêjim. Yan yan te ji îslama xwe. Hek nego ne heşe min ji kîrê xwe min ne ji îslamê ez tişkî ji dinyayê fêm nakim. Derewa birayê min. Serçavê min bavê Cemal tu jî bi xêr hatî birakê hejar serçava Filîz Guney serçava birayê min. Hevalê hêja das war nicht böse gemeint ich ich meine damit nicht dass deine Kanal von YouTube gesperrt wird. Birayê min warum gesperrt wird? Di YouTube da. Heşe dûrî rûyê we bi hezara vîdeoyê û pono ma pono hene çima yanî ku em li ser ştexilînê werê girtin. Warum denn? Heute kann man nur auf sich, seine eigene Familie achten. Jeder was der andere macht, macht, macht er gegen sich. Wilo ne birayê min xwe. Birayê min ew tilo ştexaliye vala ne wa nebe wala çima pîs sebrî ser te ştexiliye û nizanim çi ber heta siba biştexilê. Carkê malbata min re şaş bû ew jî min di hudûdê wî de sekinand. Lê heta ku însan li malbata min re şaş nebê. Niha însan heta siba xebera bikê nefsê min şensê şexsê min ez aciz nabim. Ji bona gotinê min li ser Facebookan. Lê ku xeber hatin malbata min ji ber ku elaqê malbata min ji vî tiştê ku ez dikim nine birayê min. Niha tê werê xeberkê ji min re bidî. Tu bêjê min qehreman tu zilamkî nebaş î. Heşe dûrî bavê te bavê te li ser serê min birayê min destê wî maç dikim. Ez bêm na tu û bavê xwe nebaş in. Ê çi zembê bavê te tê de heye? Ez jî ez ê bêjim na tî nebaş î. Çima ez ê behsa bavê te bikim? Maxîna Serçava, Dilşad Serçava Birako ABC ya mirin yan Kurdistan. Erê birayê me erê ya mirin ya Kurdistan qurbana çavê te. Ka ka telefonkê bidin yek ji we telefonkê bide me re biştexilin ma dinyayê xerabê çima hûn telefonkê nadin. Ma hema hûn ê komentara binivîsin. Ne hewcê bes komentara tenê em komentara ma ji xwe re bixwînin. Eşîrtî birayê min di eşîrê me di eşîr. Ji bona tişkî vala, ji bona latkê yan ji bona parçek erd yan ji bona jinik ji Xwedê re nelazim ê 100 mêrê ji hev di bikuştina. Yanî yek napirsê nabê ma kî aîle kî ne aîle. Nabêjin, vî tiştî napirsin. Almuhim tadêlî li yekî ji wan bûye xelas. Ew ê rabin li qelandina hev din bigerin. Gelo eşîrtî di vê derê de fêde bû ya ne fêde bû? Demek eşîrê yanî wexta ku ez hatîm ez hatîm Bakurê Kurdistanê cem eşîra xwe ez ji vê dê heta bi cem Xwedê Ez deyndarê wan im û ez sipasdarê wan im. Yanî malbatê eşîra me li wê derê, yanî bi rastî jî yek nema ku qencîk û başîk bi me nekir. Yek nema ku em neezimandin malê xwe, yek nema ku berxik û kehrik ji me re negurandin, yek nema ku arîkarî bi me re nekir. Hemiçka ez destê hemiçka maç dikim. Biçûk û mezin. Çavê wan maç dikim. Ez vê ew ê dinyayê de ji bîr nakim. Gelo niha eşîrtiya niha wek ya hingî ya? Niha bûne bavik bêtir. Bêtir bi bavika diştexilin. Birakê Eyhan Ozel ser çavê min birayê min ji vê de heta Ferensa. Êvar baş. Alo. Aşa baş Qehreman. Ser çavê min kî ye min re birayê min? Ez Weysî. Serçavê min birakê Weysî bi xêrê Xwedê hatî kerem ke birayê Weysî. Ez cem te bavê bas min nû ew nav xwe kiriye. Wey ser serê min. 46 salî me. Serçavê min. Hîç min navê xwe degîşt nekiribû ji bo nîcan em xeber gotine dîna min navê xwe degîşt. Xem nake birayê min xem nake tiştek Qisûra min jî nemeyzêne. Na na got xebera bike dîna ez qisûra te nameyzênim xem nake. Yaziya min e kurdî zehf ne baş a. Erê. Cana wilo Ev dîn hinkî êş daye me, min ser vî birayê gotir bêj Kûbanê ye ez geram. Erê. Navî çi bû nizanim. Bavê George zikreyî neyê xêrê bin. Erê, ehlaqê wî nîne ez dê bêjim. Na na em heneka kin. Bavê bas, bavê bas, bavê bas, bavê bas rihê be, rihê min. Bavê George hevalê min e. Hez xebera jî bikimê dey nakî. Em hêvî kin em hev re şaş nebin lê belê nerîna wî ew e, nerîna wî ew e. Tu karê nerîna xwe bêjê qurbana çavê te. A belê ker. Lê belê ku ez li Kobanê vana me di bira birîna dilê me Koban, Efrîn û Şengal. Belê. Ku ez Kobaniyê halo dibînim ez nefretê ji Kobanê dikim. Ku ez Başûriya dibînim ez nefretê ji Kurdistanê dikim. Ku ez Şengalîna dibînim Ez dibe heyfa wa genca ku hatine şehîd kirin. Ku ez Efrînîna dibînim, Efrîn gerçekten ez ne ji Efrînê me. Ez Dêrxanê me. Lê belê birîna dilê min e. Belê. Û yê halo meydêne ez ê ji te re bêjim hevalê Qehreman. Kerem ke birayê. Ez 46 salî me, di sixnaqa di di însan em tê de ne Belê. û hevala Kurdistan ne xwişka min e heval bû. Belê. Me arî hevala dikir me milîsî kiriye. Belê. Meyde heval. Me me pişta xwe daye hev em razana. Weke xwişka min. Belê. Bi hezara keçê Kurda bi serê çiya keçik dimêne. Têne şehîdkirin, eskerê Tirka dibêje a şehîd in. Belê. Bi berî niha bi sih salî bêhtir me malê xwe bavê min ew hekîm in. Malê xwe, canê xwe her tişt me di vê rê de ez vêga li Almanya me, vêga jî ez ji her tiştê Kurdistiyê re hazir im lê belê ev ev însanê xwîn heram, xwîna Kurdî tê bûare nîne. Ser bere însanê bi şeref bibînin. Belê. Te fêm kir? Niha em ê ser her tiştî biştexin. Eyb e mesela min vêga wisa te tayrin kir. Min got aqilê însanê me bibîn zanî. Erê. Ez nabînim neştexile ew ne heqê min e. Lê belê kêfa min çima ji te re tê zanî? Tu camêrî birayê. Pirsa min kê birayê min? Belê belê xweş. Ji bonî fikrê te yê kurdî tê kêfa min ji te re tê. Tu camêrî rehê Kêfa min ji keçikê dinyayê ev xwe şik re tê. Belê. Em e keçikê kurd e ev 24 sal e li Almanya me got çima me şikê hem xwişkê min e. Tu Kêfa min camêrî. ji keçikê re were ez ê çim teklîf dimê de, ez ê çim jê bixwazim, ji bavê bixwazim. Ez nabê gotim min nekê ez ê te bikujim. Belê. Ehlaq bûare hêçê nebûye. Belê. Şehîda nabînin, vê partiyê fêm nekirina. Yanî ez tişkî fêm nakim. Cana wellehî ez îsranê halo ez heke evî Kobanê ya heke hevalên me li wê de hene ber xwe bigihînin ehlaq bidinê de ehlaq. Na na li Almanyayê ne ji Yani Kobanê. ew ser ew ser malbata xwe diştexilin. Na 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 Bere na wê fêm bike. na Ew birayê ser me. Kurdîtiyê Bavê bas. bere neştexilin. Bavê bas. Ya Bavê bas. Bavê zanê min bas. kêlîka min careke dî ji te re ya fikir hebe. Min got bere ev partî ez va me weysî me li Mannheimê dimînim. Heval ne me hebin vay halê ji me re bêjin. Em xwe bigihêne em çendî sala zimanê wan tişkî bikin ya walla em biecîn me re xwe. Ya rihê min wî jî tişkî şa wî jî tişkî şa. Tenê me Wa pênc zarokê min in. wa weysî. Weke ku min ji te re got. Birayê weysî. Tirk namêne me ez vê xeberan qut nekin ji xêra bi xêra xwe. Birayê. Tirk namêne ku ez xwe ji beyraqa wî. Misilman namêne ku xwe ji dînî nehekmênim cewabê nadine me heval qamam ez ez metrok û nîv im ha. Te fêm Wî kir? qam dirêj bê Rebbî. Însanê Kurd yê ku dawa vê dawê vê şehîda fêm kiribê tirs dê de nemaya. Rast e. Em heme xwedî namûs in. Belê. Yanî hinek jê azadiyê ji xwe re tişkî dî fêm dikin. Azadî ne ewaret ya. Her însanekî dibe belek û bilapê xwe heke qîma xwe. Yanî kî çi bike ji xwe re dike. Lê Rast e. belê wela dayikê Kurda hene ku em destê wan maç bikin. Xwişkê me hene ku em axa binê piya wan maç bikin. Bera wê got bes Kobanê me xwe pewa devê wî ray ket. Na na. Nake çika bibîne serê wî girê Kobanê. Rihê me. Nake çikê Kurda neke. Rihê me, rihê min, rihê min nerîna wî bû. Ez hêvî kim, ez hêvî kim, em hêvî kim na na. Tu çavê min î û Tu saxbê kezeb, tu saxbê. Qeptan li vir e ez bawer dikim tu wê nas dikî ku xalê hebe nizam. Belê belê ser Kêfa çav. min ez xwe bavê min pênc cara çû camiyê ne bi xêr herê. Bi rastî bavê min hekîm bû însanekî zehf qenc ji însanetiyê re. Lê belê piştî ku însanê ku ji dînî fêm kiribê ez xwe çûm min Quran dixwend. Em çûne hewşa camiyê min û kurê melê me elîbêk xwend elîf pê tê û me ez beleh Karê derî darê ronahî. Zarokî wilo wilo tê xwîna karê wilo bixwînê. Kurê melê xeber got me zaroka dayikê zaroka kir got bêje dayika min min serî şika û min devjê xwe ra. Xwedê kir got min devjê xwe ra. Vêca hevalê qehreman. Belê. Zemanê te negirim rihê min. Dîn ji me re li alîkî. Mesela ez êzîdiya dibînim bi rastî hinek xwe dixine ereb, hinek xwe dixine tişkî dî. Yanî kî xwe bixe çi însanê ku ji zimanê min, ji welatê me Kurdistan e, zimanê me kurdî ye. Êzîdîtî, elewîtî ew ji me re berî niha bi 20 salan ketime toplantiyê de yek ji wî rabû digo ez ji vê xebatê me yek digo dîndarê misilman e û kurdan e nizam çi min got birayê min û çi bin bere win ew bin. Ya min şexsê min tiştê ku min ji vê dawê fêm kiriye azadî însanê azad însanê bi bi doxa xwe ve re bi axa xwe re bi zimanê xwe ve girêdayî wekî dî kî çi dike wê ji xwe re bike. Yanî ehlaq nemaye îslamê nemaye disiplîn nemaye yanî kes hew tiştî hatiye bike yanî nizanim. Gelek spas bavê bas çavê te maç dikim rihê min silav û rêz ji bona te na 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 serçavê min ser serê min oxir bibe. Kurdekî ku heye go kurê kujan eşîrê bê go go saygiya wî ji gerîla re û ji pkk re ji însanê kurdî qenc bije kurdê netewî re nebê eşîra wî û dînê wî yanî ez naxwazim go bikim na wezar dirsa xwe Yanî di va Ne hewce, ne hewce. Baş e bavê baz, bavê baz bi xatirê te rihê min, bi xatirê te. Hêr zema, bi xatirê te oxir bê ser çava, ser serê min, oxir bê birayê min. Qurbana çavê wa yanî bavê George nirîna xwe got, xeber nekirin ti kesî û tişkî şaş jî negot. Ev çi ye? Tişkî şaş negot û ez hêvî kim ti kes şaş nebê. Ne bi bavê George re û ne bi ti kesî jî re. Ev nirîna wî bû. Ta di biraderkî telefon daya ta ez telefona wî vegerînim ya vî camêrî. Çima ranajî efendî? Tirana jî bila xwe veke nikem heta sibe bike pêt pît. Qurbana çavê we ez hebekî bersivê we bidim camêr de hin ka dinivîsen ez kurd im mesîhî me Nastûrî Nastûrî 300 salî berî fermanê me kurdên mesîhî dan me kurdên mesîhî dan eşîra Mîr Bedirxan fermana me da. Celal Celalet Mîr Bedirxan da lê ez dijminê gelê xwe ên Kurd dido dido yê îro îro î nizam te çi taniye birayem Xwedê za min fêm kir bê inu eşîra Bedirxaniya fermana serê we ra kir lê min tişkî xweşikê ji te fêm nekir kanî ewê digo Erdogan Baş e kurdê tirkî ne baş e. Nizanim birayê min. Ez zanim tu behsa kujanîkê lê ne di vê derê de ya. Bavê Cemal dîse ser çava hatî mewzûê me em li ser adet û teqalîd û exlaq û hemû tiştê wilo ştexilin birayê min. Tu bixwazê tu jî karê telefonê bidê vê reqema de. Bila gelên kurd ê êzîdî ji kurdên generasyona nû wekî dijmin nebînin. Birayê me ewê ku dibînin jî Bêaqil in. Em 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 kurd in. Em êzîdî em kurdê resen in. Em bavê kurdan e. Qurbana çavê te. Însanê ku bêjê mîsal yanî êzîdî yan jî kurdê êzîdî yan jî çima li dijî me rabin du tişt di vê derê de hene divê yek ji xwe re fêm bikî. Ew kurdê êzîdî dibêjê ez êzîdxanî me, ez ne kurd im, bir ji min re şanî min bidê û diyar bikê bê me ji bona êzîdxanê çi kiriye û çi ava kiriye. Ez karim ji te re bêjim ew karê êzîdxanê ji bona 500 oroyî bifiroşê. 500 oroyî. Got tu bidiyê, ê bêz efrîqî me ne êzîdî me jî. Yek. Ya diduwa. Êzîdîn jî hene hengî te'derî gelk bi destê wan kurdê bisilman êzîdiyê me yî Iraqê bi taybetî û hink ji êzîdiyê me yî Tirkî. Hengî te'derî ji destê wî kurdî girtine ew kurdê bi nav misilman. Divê ûn li wî kesî jî negirin. Lê tu werê heqîqetê û rastiyê birayê min, êzîdî çiqasî jî bêjê ez ne kurd im, û çiqasî jî bêje kêfa min ji kurdan re nayê, li rana jî sîlaha dijmin li hemberî wî kurdî naseknê ew kurdê ku ji bona kurd û Kurdistanê şer dike. Dîroka me de nehatiye nivîsandin û nayê nivîsandin jî û qîma me nayê jî. Lê bi hezarayê we qehreman êzîdî jî hene birayê min. Çima hûn tim û daîm wî însanê xerab li ber çavê xwe dibînin? Çima hûn we qehreman êzîdî wek dexîl li ber çavê xwe nabînin birayê min? Çima ne wek Şano, wek Diyar Qaidî û van kesê halo bi hezara keç û xortê me, çima û yek wek Bêrîvan go canigoriya pêşî di nava pkk de jin û êzîdî çima û li ber çavê xwe nabînin? Yanî em jî wek miletkî ne qencê me û xerabê me jî hene. Ew însanê bêje ez kurdê misilman im ew derewakê ne kurd e û tişkî wî û kurdîtiyê jî bi hev dir nina. Kurdê misilman nine birayê min. Kurdê misilman ebeden nine. Kurd heya û Êzîdî heya. Êzîdî bavê Kurd e û Kurd kurê Êzîdî ye. Birayê min, kur û bav in, tu nikarê kur û bav ji hev diveqetînê. Ew Êzîdiyê ku xwe ji Kurdikî welatparêz dûr bike yan xwe jê aciz bike, di çavê min de bêaqil e. Tew kurt û kurmancî birayê min ne zêdetir. Û ew kurdê ku bêje bê ez kurd im, lê wele ez nanê êzîdiyan e, xwe min bir jiya xwe bipirsê bi me kujanî tirk yan kujanî ereb heşa ew tişt kiriye heta ku jê çêbûye. Êvar baş birayê min. Êvara te jî baş ser çavan. Navê te bi xêr? Navê Miho ya. Miho axa ser çavê min birakê Miho axa çawanî kezeba min o. Hava salî be çavê te. Wey tu sax be. Tu ji ku derê yî birayê Miho? Tu ji ku Ser çavê me. Tu iştixaliya te ya toriyê me ya hebikî. Tu ji torê yî bawer kim. Rast e. Rast e. Dengê min torî ye. Bi rastî ez dixwazim bibim ser ziman. Deng dengê dengê xwe hebikî hilde birayê Miho. Ev vîdeo ku tu çêdikî em bêjin. Erê. Gelek tiştekî baş e însan hevdu nas dikin çimkî Wek ku ez zanim beriya niha kê di zivistanê de û wextê ku em çûna xwendevanê cihê camiyê wana de digotin me digoyê ku mala xwe digotin. Hava îro ji ber dengê min bikin. Digoyê ku Êzîdiya bikujin ê kê cinetê. Belê. Belê niha kê nifşên nû zarok dixwînin. Dengê xwe hilda hebkî miho birayê min o dengê xwe hebkî hilda telefonê bi ber devê xwe. Dengê te hebikî wilo kêm e biradera bê dengê te kêm e qurbana çavê te. Ha halo baştir bû her bijî. Kerem. Min got beriya niha kê ji nezantî ji feqîrtî miletê kurd kê ku dê hînî tişta dibû li camiyê li camiyê wa dielmîne çi bira Dibê herin Êzîdî dûrî şoxla pişt tiştê pişt hebênin wa bikujin yekî de cinetê ne wisa ya. Belê. Bi van fikra, bi van ramana serê zarokê kurd hemû dagirtine ne wile ya. Belê rast a. Ez jî yek ji wan ma. Vêga îro ez zanim belê ez zanim min ji dev wî fikrî wî ramanî berda. Ma ka gelo yekî Êzîdî bi van fikra, bi van ramana mezin bûbana Yê wilo karî bala xwe biguhedê. Zor e, zor e. Kî te çi, sersebeb çi bû te dev jê berda birayê Miho? Sebeb çi bû? Ez ê wê jî te re bêjim bala tema feşankarî jî hêzan bin. Kerem ke. Bira kalkê me em tên, em çine camiyê behsa ji me re mihê dikin û dîroka mihê dikin. Belê qewla dibêjin. Wextê ku em dibêjin qewl em dibêjin ev di Quranê de nîne. Erê. Demekî ev ji ku de têne tê? Demekî miho tê zanê ku Hingî kalkê me feqîra ka bê bi zorê bi şûr ka bê bi çi bi qamî welhasil qebûl kirina. Belê. Belê em tê em tê gehişên na ez dixwazim yê weke te bi va vîdeoya ev kevşê nû yê ku dirabin cihêlê ku nû dirabin nîna. Erê. Wana hînî biratiyê bikin. Belê. Weke ew birayê me yê kêlîka dî got got ew ê Kobanê. Waye wilo ew xerabûne weke ku em bêjin însanekî ku xerabûyî tu nikarî biedlênî. Divê tu ji deva berdê. Divê em jî ji deva berdin. Divê em ser kifşê nû bisekinin û em zanibin kî birayê me ye kî dijminê me ye. Heke ez û êzîdî, heke ez û elewî em birayê hev in, em ê ne bav em ê hêje bikin. Baş e birayê Miho, ne na birayê Miho axa temam min fêm kir ew ne tu yî. Birayê Miho ez ê tişkî ji te pirsim birayê min. Kerem ke. Emrê te çend sal ye kezeb? Emrê min 35 e. Bavê diya min niha ez û te tu bê mê bibin birayê hev. Newlo? Baş e, baş e û heger em bûn birayê hev û tu misilman û ez êzîdî û kitaba te de çênabe tu biratiya êzîdiya çê tu biratiyê bidê êzîdiya. Sibe birakê Miho, sibe birakê Miho nema hazir e. Kurê wî rabû û kurê wî li kitabê nerî haylo pêxemberê me gotiye çê nabê ûn miaşeretê bi êzîdiya re bikin, êzîdî kafir in, êgo ne misilman bê kafir e. Gelo hingî ti karê çi garantiyê bidê min ku ferman li serê min re nebê, qurbana çavê te. Ez ê vê garantiyê ser te bidim. Eslê min çi be yê min ser eslê xwe, zimanê min ne bi kurdî ye. Yanî, yanî divê ti dev ji misilmantiyê berdê. To got ne tiştekî naîdê min belê çi jê çi jê Müslüman tê? Saet xweş. Ez jî wilo ez jî wilo bêjim ez jî wilo bêjim ez jî wilo bêjim birayê min. Ew dîn ew dînê gora bi birayê min ji min re bixê ji min û kuştina wî bide min ez ê wê lazim e wê tînî û ez ê wê çopê bira. Saet xweş. Çi jê kim? Ez jî wilo bêjim birayê min ez jî dibêjim ez bêjim heta kurd vî pirçê goştî xerabûyî go ne ji perçê goştê wan û ne ji xwîna wan a ji laşê xwe jê nekin û neavêjin em nikan bibin birayê hev birayê min. Bira. Saet xweş tamam rast e me jî em ser bina dimijar dikin îro evna yo gul me godar jiyana em silava li hemû dikin hemû jî camêr in yê weka em bêjin Dexîl Kurdî weka em bêjin şano ew jî birayê me ne û berê ti kes şano bi xwe tenê nebînin. Berê ti kes zêre xeberan nexweş nebêjin. Ba Xwedê bi Xwedê û wî Xwedayê ku ez dame vê dinyayê hinek tiştek bi şano bikin ew ê me bînin nebe bere şano wilo bi tenê ya. Na birayê min şano ne bi tenê ya bi hezara xort li pişta şano ne bi hezara xortê nûgehayê birayê min bi nerîna şano re na yanî Em jî xwedî, em jî xwedî bawerî ne û baweriya me gotiye dem bi demê re yanî divê xwe li gora demê biguherînin. Vêca evê go evê go baweriya me kirîn destê xwe û ji xwe re kirine milk û mal em ji wan kesa nema qebûl dikin birayê min. Ho gotinê te yê talî birayê min. Gotinên talî ez vê dixwazim ku ev civaka de gelekî xweş e. Dizanî çima? Însan wexto ku temaşe dike wek ku li malê em şêvguhar nîne ya. Ji min re bê şêvguhar. Belê Divê tu qasî qîmetê bidê vêna û her şev her şev em xwe lev bixine kom ji bo nifşê ku nû rabin nîna. Belê. Deqena zanibin kî dijminê wa ya kî birayê wa ya. Gelek Wexta ku ez spas. te biraya bin em ê hiceb kin, em ê hurmetê û saygiyê dina. Ez têma destê te jî û têma destê te Çavê te maç kim Xwedê neke birayê min. Hemû wa jî û şêva wa xweş bimêne bi xêr û xweşiyê de. Ser çavê. Kurdiyan belkî zehf ne baş bê jî. Na na kurdiya te super e kurdiya te kurdiya te ji ya min çêtir e çavê te maç kim. Belê ez ê gelekî kurdiya xwe xort kim ser evê. Belê belê. Şeva we tena Şev xweş şev xweş ser çavê min birakê min ser çavê min oxir bê. Ev jî biraderkê me yî hêja bû navê wî jî navê wî jî Miho bû ne Miho axayekî dî jî li ser sefhê heye birayê min baş e min dît te got ne ez im min fêm kir çavê te maç kim kezeb. Birayê dengê me qurbana çavê te. Ê got Sebrî Axa bihesê ji Sebrî Axa ne çêtir e. Yan jî pîş Sebrî. Ez tişkî nabêjim ti kesî diz bêjim şexsê wî, nefsê wî. Ne pîr e bi rastî herfa ra divê hûn rakin ji bedêla ra s deynin. Ji ber got ti cara dinyayê de Nebûya ku di nav kîme êzîdiya û bilexes pîr xebera ji xelkê re bidî. Yanî bi xelkê bikifirê. Ne wê roja ha ji min ser ya şano jî got, Dinyayê de min nedîtiya û nayê qebûlkirin jî. Lêvdûrî pîraniyê jî. Lê ê hene ê wek wî jî lê hesin jî. Yanî ê ku jê ne xerabtir bê lê nehesê. Başî ez di youtubê de di layefê de me youtuba min ji facebooka wî û ev çend sala facebookê çêkê ji facebooka wî qewîntir e. Qurbana çavî te. Niha ez bikevim facebookê ha niha vê kêlîkê ez bikevimê bawer bike çiyekî di layefê de be ez ê bikim ku hemil iflasê bidin. Lê ez naxwazim ji ber ku di facebookê de bûye wek şixulê çoplikê zanî her tişt tê de ye. Yekê werê tê biştaxlê biştaxlê biştaxlê, yekê werê iştexalîkê ji te re bêjê bêhna jehrê jê werê. Ji ber wilo jî ê go ej me bikê û ej civata min bikê û kêfa wan ji min re bê û kêfa min jî ji war tê, ber bên li me bihesin. Em ê ji xwe re biştexlin, dinya dan û standina, dinya ne bi şer û pevçûnê ava bûye, dinya bi bêhna fereh ava bûye. Dinya got li ser her tiştî biştexlê ava bûye, ne eyb e birayê min, em ê li ser cinsê zilam jî biştexlin, li ser cinsê pîrekê jî biştexlin, em ê li ser xayîna jî biştexlin, em ê li ser diziyê jî biştexlin, li ser xwefiroşa jî biştexlin û em ê li ser qewad û gewada jî biştexlin û pêzewenga wek mesela kurdê me yê tirkî bêjin, em mijarê mij heme tiştî re vekirî ne. Bê sînor e lê ew sînor jî divê di xizmeta welatê me û miletê me de bê. Yanî ne ku mirabin wek mesela wê roja ez navî nabêjim bavê ku heşe bi keçikê re derketibû 100,000 xeber û meber û gotinê bêexlaqî û bêterbiyetî ya gotin wê keçikê ne xweş bû. Te fêm kir yekî me yî li vê derê li Elmanyaya û nizanin kî ya. Mala wî li Elmanyaya. Li aliyê Brêmana. Te fêm kir. Em. Na, em ê wî tişt gotinê bêjin, belkî rast e hebikî li ser zimanê me ji ber ku em fêrî vî tiştî nebûne ku em li ser zimanê kurdî em bêjin keçikê niha got xortikî kurd ji keçikê re bêjê hek li cem el aliyê welatê me dema berê bibûra. Gote bi erebî bigota ez eştek im ji wê keçikê re xweş hat. Yan te bi tirkî bigota Ben senî sevîyorum jê re xweş hat. Lê te bi kurdî bigotaya az ba bigota here ijdiya xwe bike. Yanî a bi wê gotinê az bû. Vece gelek tişt hene bi zimanê kurdî wilo li me hatiye kirin ku em nikarin ne wan gotina bêjin, em li ser wan tişta biştexlin. Em ê di ser tişta vekirî biştexlin qurbana çavê we ne eyb e. Çima? Çima eyb e wexta ku em li ser tişkî biştelin ew tişt di nav me de yanî tişkî gelkî gelkî ku em guneh dibînin ji xwe re lê heta em li ser neştexilin em nikarin wê tiştî safî jî bikin. Mecbûr e ser biştalê dî ês de midin heval şano zind zind vîde dengê met şano her hebe. Qurbana çavê te me şano jî birayê me ew jî xwedî nerîne û nerîna wî jî divê em qebûl bikin. Divê em pişta her însanî bigirin ew însanê ku nerîna xwe bi aşîtî û bi camêrî û bi başî dibêjê. Ne yek werê ez bêjim ez apoçî me yek werê bêzê te bikujim yan yek bêz berzanî me ez bêzê te bikujim na. Nerîna min û yekî berzanî ne wek hev e û nerîna min û wî li dijî hev e jî. Wek agir û benzîn nerîna min û wî li dijî hev e. Lê belê em hevdil divê em neşewtînin. Em biya dijmin nekin. Welat Elmanya 100 partî tê de heye. Bir 100 partiye me jî hebê. Heta bi partiya qûneka heşel vê derê heye. Çima partiyê me wexta ku em ji hevde az dibin, em milet milet, yanî em nizan çi di nava camêra de çêdibe, siyasiyen, em ê li vê derê serê hevde bişkin hava berî niha jî min got cîranê min gelek berzanî jî hene û misilmanê dîndar jî hene û bi xwedê min û ereba li vê derê li hevda jî û ereba çûn cem malê kurda xortê kurda wanê vê derê hemiçka re gotin. Got qehreman ya xebera ji dînê merdê û xebera ji pêxemberê merdê mane ûn jî misilman in yanî xwestin qewetke ji pişta xwe re çêkin lo. Tam rabin em tişkî bi qehreman bikin. Hemiçka camêra got te aqlê xwe xwariye. Got çilo jî bê qehreman talî kurd e biraya me ye ji me ye. Û ê ereb aciz jî bû qûna xwe li erdê da got ne misilman in. Te fêm kir. Vêce birayê min qurbana çavê we. Yanî divê yek nebê agir û hevdin neşewtînê. Em divê em dijminê xwe bişewtînin. Em karibin dijminê xwe berî ku em karibin hev û em ji hevdi re xurt bin. Aber du kennst ja Deutsch. Ja, ein bisschen deutsche Sprache kann ich ja beherrschen, aber bestimmt nicht so gut wie du. Ein bisschen kenn ich ja, ich kenn mich rechtfertigen. Welat parist. Woher kommst du? Da kommst du Deutsch, obwohl du in Deutschland nicht lebst. Nicht du Kahraman. Ja, wen meinst du? Weiß ich nicht, wen du meinst. Ich war mal in Deutschland. Welatparêz, behsa birakê welatparêz kin. Kedî çixarê min eman mala bavê çixara bileqînim. Çixara jî ez tînim birano. Ez ji xwe re te dît min nêvî vexwarin û nêvî mane. Ez kroskê ji xwe re tînim. Te dît li cem me rojava ma got kros. Heval Qehreman numra li ser Berê birayê Ferec bi WhatsApp WhatsApp Ev nimra min nivîsandî li serê bi WhatsAppê telefonê bidin qurbana çavê we. Bi nimra normal çênabe bes bi WhatsAppê çêdibe. Min hingî ji bona ev nimre zû de li cem min e min ji bona Iraqî anîbû min got te Iraqî cana ji Iraqê telefonê bidin bi min re biştexlin. Lê mala bavê Iraqîya bê Iraqî jî nabin beşer bin ew ma îhtîramê ji ê qenc re. Munaqeşe gelek cara bi wan re nabê. Yan tê wek wan bê yan jî çênabê. Te fêm kir. Û her ew şaş in ha. Ew li ser şaşîtiyê ne. Ew li ser nerastiyê ne. Yanî ez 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 destê mezina maç dikim û bi çavê çûka maç dikim. Çavê mêr jî nav wan de hene ez nabê hemû qurbana çavê wan im ê qenc. Lê belê exlebiya wan wilo bûn. Vê çê bihatine evê gon evê go bihatine ser layîfê. Mina go gelek jê tên ser layîfê sûretê xwe dernaêxin naxwazin sûretê xwe derêxin ber telefonê bidin. Ê bihatina rojê sedhezar xeber û gotin û motin û nizanim çi bigotina yekî. Ê vêce go civat bû bi xebera û bû bi zirtekiya civat xerab ê birayê min nexweş e. Niha ez li ser layîfê me ez karim hezar xeberî ji xelkê re bidim. Di navbeyna çar dîwarê xwe de ne mêraniya. Yek jî li mala xwe were sedhezar xeberî ji min re bide û tu mêr bê bê were. Tu mêr bê zî li filan deverê me zî elwana xwe jî bidim ta ê qurbana çavê te. Yanî ti îşê min nina go ne ez rabim dema ça xwe bikim destê xwe ya rişaşa xwe bikim destê xwe yan kêla xwe bikim destê xwe û ez bêm li dûv sêwelekekî ewarekî ji Xwedê re nelazim bigerim yan çima xeber kirine me ez derbikê lêxim na birayê min. A bi çiya bi çiya nakeve lê çave bi çava keve. Û bahwer bike ji Xwedê, bahwer bikin. Min dîtine jî, ê ku hatine rûyê min jî maç kirine û birayê qehreman, em birayê êk in. Habe gerade deine Name und deine E-Mail und Birayê min û bi qurbana çavê we hûn ji hev re nivîsin. Delalê min o. Herin xweşik li ser prîvat ji hev re binivîsin. Ma hûn hatine ser sefha min hûn ji hev re rabin hûn binivîsin hûn bê wela min halo ji te re şand û te halo ji min re şand û nizam çi tam xweşik hev dinas bikin. Ma hewceye hûn ser rûpela me hev dinas bikin. Muslîm Işıkhodin, Sagen Sie kommen ins Paradies und Araber in die Hölle. Ja. Die richtige Muslime sind Kurden. Was sagst du dazu? Das ist doch nur Laberei ist es. Es gibt kein kurdische Moslem. Es gibt nur Kurden und Moslem. Entweder eine Kurde entscheidet sich für Islam und dann muss er mein Land verlassen und meine Sprache nicht mehr sprechen. Soll er nach Saudi-Arabien gehen, von mir aus nach Pakistan gehen oder zu Taliban nach Afghanistan gehen, er hat mein, in meinem Land nichts zu suchen. Wenn ein Araber sagt, dass er ein Moslem ist, ich habe Verständnis davon. Kein Problem. Ich habe nichts dagegen. Weil arabische Mos Islam ist ein arabischer Glauben. Und das hat mit uns Kurden nichts zu tun. Und hat in Kurdistan nichts zu suchen. Und ich schwöre es euch und ich verspreche es euch. Vielleicht werdet ihr nicht erleben, aber ein, zwei Generationen hinter uns werden die schon erleben, dass der Islam in Kurdistan eine Schande wird. Wer sagt, dass er ein Moslem ist, alles Kurde, dann werden die ihn bespucken. Qurbana çavê te Hesen El Hesen. Îlham Ehmed çi got? Aldar Xelîl çi got? Mezlûm Ebdê çi got? Ev siyasî ne birayê me. Mam Celal hatibû Şamê. Dewleta Sûrî çû cem Mam Celal got, Mam Celal got çiye got Kurd li Rojava, Kurd li Sûrî çêbûne, dibêjin bi ên û Kurdistana Sûrî heye. Got birayê min tu Kurdistan li Sûrî nine. Roja dilê de hat Qamişlo, alem çû pêşiyê got Mam Celal te çi got? Got birayê min ştexaliya got min got min li wê derê meha. Min li wê derê hişt. Got Kurdistan heye û ne li ser kêfa dewleta Sûrî heye. Ev siyaseta divê hûn hebikî bielmin bê me siyasetmedar nikan wek min û te bin. Wek qehreman Êzîdî werê bê welas qehreman Êzîdî ma û ez halo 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 ma. Siyaseta siyaset derew in. Hîle na. Fi'l û finas in birayê min. Ev e siyaset. Çi gotinê gotên gotin ji gotina siyasetê bahwer nekin. Îro ê bê Kurdistan heye sibê bê Kurdistan nina. Ya herî giring got berjewendiya welatê xwe û miletê xwe de kar bike. Bi rastî. Brake Cesur, Islam ist mit Gewalt gekommen und wird auch mit Facebook und Twitter und diese Netz, soziale Netzwerken wird gehen. Vor 10 Jahren war 1,5 Milliarden Moslem. Ist ja jetzt unter eine Milliarde schon geworden. Wie viele Moslems, die haben den Islam. Hälfte von Saudi-Arabien sind schon Atheisten geworden. Geh mal nach Ägypten. Es gibt viele Sendungen, Fernsehsendungen von Ägypter, die sagen, wir sind Pharaonen und wir sind kein Moslem. Ja, wer von euch glaubt, soll glauben und wer nicht glaubt, das ist doch euer Problem. Birayê min, jeder hat seine Meinung. Bes bidin ber hev beriya deh sala çawa bû niha çilo ne. Kî bawer kir ku xortê Kurda wilo şarze bibin û xortê Kurda pêşk bikevin, xort û keçê Kurda bixwînin ji xwe re û bibînin û bên ser malpera elenî bêjin bi êno ti elaqê me û îslamê ji hev din nine, îslamê mala me Kurda xera kir. Kî ya bawer dikir? Kî wêrî bû bêje bê serê sola misilmana xwe ra li Kurdistana Iraqê 6500 camî hatine avakirin. Rojkê bê ew 6500 camî bawer bike ê bibe 6500 zanîngeh, ê bibin 6500 cihê kultur û cihê cihê tiştê di birayê min. Bêhna xwe ferah bikin gave bi gavê ya. Êvar baş birayê delal. Serçavêm kî ye min re birayê min? Ez im Ferec Afyon. Birakê Ferec serçavê min bi xêrê Xwedê. Kerem ke birayê Ferec. Xwedê bi çavê te re be gelek spas. Tu ê tu kurdê me yî aliyê wêran şarê yî ez bawer dikim ne wilo ê ruha êwanî. Fam nek. Tu kurdê me yî aliyê wêran şarê yî. Belê belê saet xweş. Serçavê min. Kerem ke birayê min. Got tu bernama xwe pir dereng çêdikin milet yanî anka gel radizê vê saetê de. Ê qurbana çavê te korona ye û şixul nine ma çi bela wana radizin. Wele şixulê yê min ez dixebitim bi xwe saet şeşa de ez bixebitim. Şixulê te çi şixul a? Ez li laga xwarinê a neto dişixulim. Ê xwedê birayê min ma tu yek û evê di. Ê rast were were erê. Erê were yê layê apê min were yê kerem ke rihê min çi xwazê bêjê. Xwedê bi rihê te re be. Min got yanî mijara te nizam ser çi û ma ser hemû tiştî dipeyivin. Ê tu jî vêce te wek miletê me yê Iraqê kir. Ev saetik em şexilin, tu silava ji me şînê û tu li me hesê û tu hatî tu bê mijara te min zan ser çi ya. Ne wisa. Ne wek te ya qurbana çavê te. Berî hemû tiştî em miletê Kurd yanî li welatê xwe derkevin. Li eslê xwe, li zimanê xwe, li çanda xwe, li dîroka xwe. Yanî welatparêz bin bi kurtasî bêjim û dev ji ol û tijmiştê çewt berdin. Wek tu dibê mesela siyaset gerek însan şiyar be, zane be. Kujan olê, kujan olê birayê Ferec, kujan ol? Yanî min ola jî hemiçkî bagirkî neşewtînin, kujan ol birayê min? Dev ji kujan olê berdin? Olan bi xwe ez bi xwe yanî kurdê êzidî me ne, ola me êzidî ye. Fam dike birayê min. Ti êzidî birayê min. Ama berî hemû tiştî welatê me tê, Kurdistan tê, dayika me Kurdistan e. Belê belê ez çavê te maç dikim. Rûmeta me Kurdistan e yanî em em olê karî îro sibê bi olê berdin bi olek din dest pê bikim. Belê. Ol ji min ne ne muhîm e, ne girîng e. Baş e birayê min. Ol anka li tu kîjan olê kîjan welatî bêje yanî kîjan zimanî bêje tu kîjan olê bêje dibê tiştekî bawer bike hema tu ne mecbûr zane tu çi bawer bike yanî bê heşa yanî bê wek nezan bi ker bimîne ma bawer bike. Belê. Yanî ol yanî ol ji bo min şexsê min fikrê min çewt e şaş e yanî ol. Belê. Berî hemû tiştî gerek bext û wijdanê îsên hebe û rehma dilê îsên hebe rast û dirust be. Wek tu tu yek carna dibêjî divê hemû tiştî bike heşa yanî pêzevenga bimeşe hema mere ne mecbûr bi pêzeveng ger tu tişkî ji wî bigire ya tu şaştiya wî şewtiya bibînî were Saet birayê Ferec birayê Ferec rihê min başî na na niha tu bi însankî diz re bimeşî dikarî ji xwe re wilo bibînê bê me gelo ev ê diz çi başî û çi xerabiyê wî hene tu bê pêzeweng re bimeşî yanî min negotiye wek wî ba. Lê min gotiye binêra bê ma jiyana wî çawa ye. Min bi diza re daye wistandiye, min bi pêzewenga re daye wistandiye, min bi heşaşa re daye wistandiye, min bi derwîna re daye wistandiye birayê min lê nayê wê manê ku ez. Ez divê ez wek wan bim yan ez bûme wek wan? Na. Bawer bike ji Xwedê carkê hevalkî me hat cem min ne hevalê min e rehma Xwedê ne lê bê mir. Erewîn û merewîna îstîmal dikir. Te fêm kir? Goya û qehreman tu nû hatî Oldenburgê û tu ji aliyê lerê wan hatî berê mala min lerê bû ser hidûdê Hollanda min hat tu gelka nas kê û ka ka vî derman û mermanê ya spî bîne û me ji xwe re li vê derê bifroşin û em ê ew bikin û fêde gelik tê de heye û nizanim çi. Ê min got tişkî gelkî baş e fête dê de heye û gotina şewlê û ti karî nakî em jî xort in lo. Dedî te tişta de germ dikin. Vêce berî got dest pê bikim û mala xwe xera bikim bi ser rihê xwe de ez pê re hebikî gerham. Min dît ji bona Eurokê karindiya xwe bifroşin birayê min. Te fêm kir. Ji bona Eurokê karin hevdi bikujin. Talî min dên dayê min got manayê wekî ev kar ev kar a. Birayê min. Ne ber ez bibim însankî wek wan û ne ev perê bênamûsî heşe ji min re ne lazim in. Te fêm kir? Yekarê rêya ji xwe re bigire yanî ne bib wek wan. Rêya ji xwe re bigire. Yanî ji însanê Darwîn jî dikarê tişta bigirê. Însa hevalê me yê Darwîn jî hebûn, hene jî, hê jî hene jî. Li civata darewa dikin heşe û alem bi wan kenê jî û ne xema wan e. Ê baş e birayê min ez nikarim xwe bikim wek yekî derwîn û ez werim alemit pişt min re bi min bikenê û ne xema min bê. Xema min a. Ya te xweştir. Çavê te maç dikim gotinê te. Peyvê te fikrê te yanî tiştê tu jiyan dikî rastî hemû rast in pir kêfa me ji ser tê û berê hemû tiştî yanî em em zimanê xwe ji bîr nakin welatê xwe ji bîr nakin em ji kî rê hatine em kî ne em çi ne Saet xweş em ser birayê. çi rêyê jiyê ne em çi bi çiya wî jiyan dikin yanî ve pir muhîm e girîng ji me re. Em Kurd in, em em Kurd in Kurd. Em Kurd in Kurdistanî ne birayê min, em ne sofî û mela û hecî ne, em ne misilman in. Çavê te maç dikim birayê min, gelek spas. Adem bijî Kurdê welatparêz Adem bijî Kurd û Kurdistan. Çavê te maç dikim oxir bê ser çavê min birakê Ferec oxir bê ser çavê min. Xwedê bi te jî re bê birayê min o. Ev jî Êzîdîkî me yî Bakur bû ji aliyê wêran wêran şarê. Erê. Tew îca ha ihr kommt aus Qiblet aus Şingal. Ja mit wem redet ihr Leute? Weiß ich nicht. Was ist denn los mit euch? Wer kommt aus Şingal? Kê dî çima bi sewt û sura li telefona min daye. Telefon kê bidim vî. Bê sûret. Ji ber ku hin telefonê bidin ê werê girtin. Raş telefonê. Êvar baş birayê min. Merheba xalê min. Serçavêm kê min ra? Xwedê ez jî Şêx Mûsa navê min. Şêx Mûs serçava birakê Şêx Mûs. Niha min layfa te dît di televîzyonê de Qaraman. Belê. Ya cem xwe kêm ke, cem xwe kêm ke birayê min. Ê deda. Min ha layfa te televizyonê de dî aba ez nizam ez ê çilo bikim layfa te dîkê de te. Xwedê birayê min ber ji malbatê bipirse ber yekî ji te re bêjî. Me enzam ez çilo çêdibim. Vêce te hatî jî tu ji min re bêjî. Qurbana çavê te. Saet xweş deng ji Ya ez ê te xweş. fezûxin bikim ez ê Ê de fezûxin bike birayê min fezûxin bike çavê te baş kim. Ê Oxir saet bê xweş rehê. şeva te bîne xweş Şev xweş şev baş birakê Şemûs oxir bê. Ser çavê min. Bi xêrê Xwedê hatî. Ev çi muzîk e di bara derkeve ew? He. Kana tara. Ev muzîka halo. Versuchen Sie immer gut heval Kurdekî Badînî wo genau aus Mêrdîn Mardin kommen Sie? Kurdekî Mardînî kanî birayê me? Ya aus Mardin kommt te got yekî toriyê me hatibû nava Mêrdînê ez navê gundî nabêjim. Midyat bû Mêrdîn bû. Got dora xwe fitilî got got ew ma dinya çiqa mezin bûye. Ê feqîro di heyata xwe de ji gundê xwe derneketibû. Birakê Dexîl kanî? Birakê Dexîl ber werê ji me re çîrok nî toriyê me bêje çîrokê wan gelkî xweş in. Erê bi Xwedê çîrokê toriya xweş in. Kêfa min ji toriyan tê hek torî zanî hevaltiyê bidin te. Hevaltî ki ji dil û can din te. Yanî hevaltiya wan vir de wir de nine li cem wan. Ew vir de wir de nizanin. Go dan te û biratî dan te û hevaltî dan te ji dil û canê xwe bi te re ne. Dexî razaye na lo dexî niha ranazê. Bawer kim ketiya navê çi ye grûpa, grûpê telefonê. Was denkst du über diese Corona Mutation und was ist gut essen und trinken gegen Corona? Birayê min dek heta hatî tiştê vala ji min pirsê ma ez textorê ya yekê baweriya min bi korona nayê. Ya di doa korona heya ew jî wek nexweşînek normal e birayê min. Ya sisê hekûn bi korona ketin neçin nexweşxana birayê min, neçin ser textora. Li mala xwe bin heke rûn çûn nexweşxana û nê bimirin. Ji ber ku di nexweşxana de xelkê kujin. Li malê xwe bin tiştki bo nayê. Û ya sisêya jî xwarina li dijî korona kutilkin birayê min. Kutilkê qilê divê hûn çêkin. Pîvaza bikin navê û hebikî tûj bikin. Dexîl ka telefonê bid wê reqemê birayê min. Birakê dexîl neça ka telefonê bid me. Kutilka bixwin birayê min wiskî iskût birayê min wiskî jî baş e nena wiskî baş e û bileqes li dijî korona birayê min parsûyê berêz baş e. Parsûyê berêz gol bînin ji xwe re hûn tirşikê jê çêkin yan hûn bikin bin epraxa yan hûn tiştê wilo te fêm kir got mêrkê mêrkê torî ji min re hatiye li vê dê telefona min de min got reqem Telefonê bid vê reqema de. Ma ev jî nezane hûn bi xwedê xwe kin. Ka ji min re bêjin. Hêdî ka te ez telefonê bidime. Dexîl Kurdî. Birayê Dexîl qurbana çavê te tu ne însan kî wilo nezanî lo. Tu zanê bi vê reqemê ez te di layîfê de ma. Te niha te min dîs layfa te qut kir. Erê yek zanê got tu torî. Birayê min gaziniş te nabê kerem ke tu çawa nî rehim. Bi rastî min qut kir. Na na çêbû vekiriye vekiriye min dîsa vegerand. Ê keko bimhûrîne bi xwedê min min li numarê di her du numare li cem min in nizam çima derneket. Ê ne min reqema min nimre li ser vîdeoyê re nivîsandiye. Ez ez silavê xwe ji we re teva pêşkêş dikim, xêratina tevayiya mêvanê te dikim, bi taybetî yê ku min nas dikin, spasiya xwe ji wan dikim, kekê Farox. Serçavê min. Silav û hurmet ji bo we teva kekê min o. Bi xêrê Ez bi we re ma bi rastî jî ez bi we re ma ez we guhdar dikim li ber ra carna ez tiştna jî dinerim. Belê. Mesaj we ji min tê. Belê belê belê. Belê keko sihet xweş bê ca ji ber ku mijara te mijarek azad a kekê qehreman pêwîstiya civaka me bi nûjenîkê heye bi rastî jî yanî wextê ku ji bo pêşerojê li gora demê ku em xwe neguherin û pêşeroja xwe ava nekin keko. Em weka demê bihurtî em bêya û de bav û kalê me heta roja îro halo me şandin em jî em ê berdewam bikin. Ê wextê tu vegerê dîrokê û tu tiştê ku bav û kalê me ji me re kirina birakê min û tu tu ji me re nekirina. Em nikan bê de tişt birayê dexîl na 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 em heqê wan jî onda nekin. Çawa te tişt ji me re nekirina bavê diya min. Qurbana çavê te. Na na zanê çawa ez bêjim tiştek ji me re nekirina. Yanî li ber xwe dana rasta ferman ew hatina serê wan lê pêşerojek ji bo xwe ava nekirina. Birakê min ez li ser vî esasî dibêjim. Belê belê ez wê bi te re rast e. Ha vêca ji bo yî ku em jî ne nebin mîna wan em mecbûr in guhertinekê di mejiyê xwe de di fikr û ramanê xwe de çêkin. Hiş hevdû bikin. Ji ber ku tiştên ku niha li welatê me tê meşandin keko fikr û raman de empatî tune, yanî hezkirin, nêzîkatiyê bi hevdû re nekirina. Erê di vê dema dawî piştî ev şoreşê Kurda dest pê kirin hinekî nêzîkatî çêbûya. Lê ji bo ku em karibin hê bêtir hiş hevdû bikin mecbûr em hevdi himêz bikin berî her tiştî. Belê. Em dilê xwe ji hev dûr vekin, hiş hev dû bikin, nuqtan ji bo pêşeroja me ku em karibin ser minaqşe bikin, kêmasî çêdibin, şaşîtî çêdibin. Em mirov in, yanî em ji xwîn û goşt in, em gereka wan tişta di ber çava derbas kin. Wa xeletiya ku em hewl bidin dubare nekin. Ya ji me tê xwestin ev e û ji bo vî hawayî jî em ê karibin serkeftinekê bi dest bixin. Her bijî. Ciwanê me îro ê di demsaliyê min de ê te de mesela guhertinekê dixwazin, reforma dixwazin keko. Belê. Zarokê me jî dixwazin. Dibê ev tiştê hela hazir yanî yanî hûn pêşniyar dikin nakeve serê zarokan. Ka zarokekî zarokekî bit qebûlkirin. Vê cite civaka me ji ber ku nezana, ji ber ku nexwendiye, ji ber ku lêkolîn nekiriye ne hemû lê piraniya wan bi rastî Rojhilata Navîn Tirk jî bi vî rengî ne keko, Ereb jî bi wî rengî ne, em jî di nav wan jiyan dikin em jî bi wî rengî ne. Bêje ji bilî ku em bên lêkolîn bikin, lê bigerin, rastiyê bibînin, guhdar bikin, na, em êrîşî hevdû dikin. Yanî ji bona wê yekê jî em ê tişkî halo dest nexin yanî. Û însanê, însanê beredayî gava di mêvankî te tiştek xweş nivîsand. Belê. Niha ê min tu zanê bi min, tu min nas kê yanî tu min baş nas kê. Xweş. Deverek ku îro Xeberek nexweş ji bo civaka Kurd bê gotin, yanî kîjan beşê civaka Kurd bê, Êzîdî bê, Elawî bê, Sunî bê ji min ferq nîna keko. Lê wextê bêhurmetî çêbû ya zê li hember derkev me zê bê ev tiştê ku niha lo dikin bêhurmetiyê li hemberî dexîl jî dikin. Mirovekî ne hazir bê tu rabê xebera ji dayîk xwîçkê me re bêjê, wextê însan bêdeng bê û serê xwe bikê ber xwe û sertewandî bê, Na dûrî na birayê kerameta. dexîl birayê dexîl birayê dexîl birayê dexîl. Belê. Tu bi şexalî hek te hek te bersiv neda li ser te giran tê gotin û hek te bersiv da vêce sedê werê xwe li ser serê te bikê zana ê be yaw de tu xwe ne kokûyî lo de tu ne hevalî wî lo ê baş e qurbana çavê te wekîz ne hevalî me çima yek ji we bersiva wî nadê. Hay Ê, saet xweş te bê fêm de kir. ha ya go biêşînê eva keko Te fêm kir. mesela live çê dibin live-a çêkin ji xwe re biaxivin ji bo pêşeroja xwe biaxivin ser kêmasiyê biaxivin ew ew normal a her kes ji xwe re bikar tînê hûn karin mijarê hawakiya ta mijarê azad çêkin yek karê guhdarî bike yekî nexwazê guhdar bike jî karê derkevê lê nayê wê merhelê ku em vê cara bin Êrîşa bînin ser hev. Em bêhurmetiyê li hemberî hev bikin. Ez nikam wa layfa guhdar bikim keko. Wextê ku ez guhdar bikim yek bê xwe ji namûsa yekî ji vê civakê dûrî kerema te û mêvana de'w bikê ez nikarim. Yanî ew di nava min de naçe ez qebûl nakim wa tişta û ez bêhurmetiyê tu car nakim. Dexîl yekî pirsiya bê ma tu simbêlê xwe boyax kê tu boyax nakê. Na wala keko ez boyax nakim ma hemrê min çi ye ferz e wilo ez ew xwe ya Tu kim. çend salî Dexîl can? Ez hemrê min li gora kîmlikê yanî li gora nasnama min keko Ew nayê hesabê. ez 45 im. Tu 45 î manayê te 50 sal kiriye birayê min. Şevê din min Şano re gotiye min got birayê min Şano got 34 salî me min got bi deh sala ji te meztir im niha û pê de ne li ser kêfa te divê tu bêjê Mam Qehreman. Ê got ser çav. Niha vêca ez nizanim yanî dê û bavê me got ji bona eskeriyê li dewleta faşîst Na na ya min ya min sedî sed e birawo ya min bavê min em hemiçik rast danên. Na vêca ê me keko ha niha tu binerê ê diya min yek yekê meha yekê bûye. Bavê min rehmetiyê bavê min rehme Xwedê li miriyê we û wî bê yek yek. Hevjîna min yek yek. A mala apê min hemî yek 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 yek. Ê helbukî feqîre me ji ku meha yekê hemû em bûna. Na bi Xwedê birayê min sisê meha ez pêncê meha sêya çêbûma. Erê te dît dema Osmaniya de qehreman belkî mêvanê te jî zanibin keko tu jî gerek zanibî ev hicrî teqwîm yanî teqwîma heyî bî. Belê. Vêca apekî me Mina hebû. tu bi ştegalî tu bi ştegalî dexîl mina ji kalkê xwe pirsî bavê bavê xwe bapîrê xwe lo. Mina jê Belê. pirsî mina go yabo tu kengî çêbûyî a go çaxê Ê berfa sor. Erê keso ew jî wê çaxê bû û hîkaya wî dizanî çi ya bû qehreman. Erê. Doxum tarîxa wî ha niha jî di rê li ser quba wî wilo danîne Erê. di awa Osmaniya da Erê. feqîro. Bûbû sala 2000 a jî nêzîkiya 100 salî kiribû. Li wê dê kiribûn vêca 1010 tişkî wilo, 1110 sal bûya, ji dayika xwe bûya, 1110 da. Ev ji pîrmih ev ji pîrmih û wa tev da mastir derket biraw. Ji nebî ji nebî ji nebî ji nebî dim dim ji nebî dim dim mastir derket. Ser qubawî jî rokê zê şanî te bidim. Bi wî rengî bû. Ew berfa sor jî keko dizanî mesele çi bû? Ez nizanim te pê lêkolîn te li ser çê kirina te li ser çê nekirina ew di neqaba Yunan û ez bawer kim Yunan û Qibrîsê de ya Yunan û yanî li wê derê ya neqaba Îtalya û Yunan de ew volkan çiyakî volkanîk heya. Erê. Vêca di wê demê de ew çiya teqê. Belê. Ê wextê ku teqê atmosfera Rojhilata Navîn ne hemû gelekî jî didê ber xwe. Belê. Yanî li hewayê diçê hewayê ew do toz û dûman û ew zivistana vêca berfa ku tê ji hewayê tê tizanê ew niha Rojhilata Navîn rind dibê nihel baranê diha baranê helbikî baran tizanê şînayiyê çê dibê yanî ji ewê behrê ji hilma ava behrê ji şînayiyê deverê ku dar û daristan hebe zêde baran li wir dibarê mesela wek Asya, Çîna, Viyetnam, Koreya Başûr, Japon te fêm kir. Vêce ji ber ku Rojhilata Navîn dar ninin dê vê wê demê jî de ew volkan çiya teqiya bû, zivistan bû ber vêca sor dihat xwarê rengê wê qehweyî bû yanî sor bû. Belê. Vêca digo em berfa çaxê berfa sor em bûwina. Ê de vêca ka qehreman berfa sor divê got lêkolîn bikê kîjan salê ev tişt pêk hatiya. De ji bo wî got tu zanibê kîjan salê dayik bûye. Te fêm kir vêca feqîra nexwendî bû nikandina ji wan nabê bi rastî jî. Lê em nifşê niha gereka em hinekî xwe perwerde bikin, em xwe bi rêxistin bikin, em hevdu himêz bikin ke bo eger mêvanê te jî pirsin wan hebê ez amade me lê pirsê ku te dî pirsin ku yek karibî bersivê bidê derheqê va mirovê vala re ku li ser me weşana wan çêkine ez naxwazim derheqê wan ne tu bersiva jî bidim û ez wan jî muhetab nagirim bi rastî. Pê sebrê ago dexîl çûye camiyê rast e dexîl. Ez? A. Ma ez herim camiyê ez ê ji wî bitirsim. Nizanim rast e tu çûyayê. Ez ez na mesela camiyê carkê min layfa xwe got ser Qurhanê Qurhan ji wilo ji mir bûya meraqlo. Erê. Keko tiştê dîna tu zanê yaw ji min bû meraq min xwest ku ez bixwînim bi rastî naveroka wan fêm bikim. Ji her mirovek tiştek meraqa wî ye. Mirovin hene tizbêha ji xwe dikin meraq. Mirovin hene heywana ji xwe re ajala ji xwe re dikin meraq. Yanî her mirovek hobî dibêjinê. Belê. Vêca ê min jî bûn ev dîrok û dîn û ol û bawerî ez çûm camiyê. Ez çûm yê ku mela jî yê yan yanî ew jî mirovekî me yê welatparêz bû. Erê, mala Seyda jê me ez çûm min got Seyda roj heta bi xêr. Got hela bi xêrê ser çava. Te dî camiyê de gerek tu pêlavê xwe ji ningê xwe bikê yanî solê xwe. Ti kesî solê te nedizîn. Na na kes tune bû. Tu ew tenê bûn erê. Min got Seyda got çiya piştî fermana Şingalê ne piştî got ez vegeriyam hatim. Te gorê xwe neşiştin. Te gorê xwe pişt re neşiştin. Na. Destûr qebrî xerabtir kir. Te bi axa sor bişişta. Neman jî wan jî wan jî ya feraxê. A ku xebero li Tirkî yan li Iraqê a yekî Êzîdî bi qedehkê vexwara A bi axa sor şiştin. Te jî tê bi axa sor bişta. Bawer bike qehreman bi xwîna cangoriyê Kurdîstan teva. Bawer bike min bi çavê xwe li welêt ez zarok bûm, hemrê min 70 salî bû, Barmûs tevî gundekî Mihelmiya ê misilmana cîranê Badîniya bûne. Erê nas kim Barmûsê. Vêca ez û rehmetiyê bavê xwe çûn wê dê berê varî bû havîn bû. Vêca xalanê wî. Yanî em Êzîdî jî em nezanin keko tiştê hatî serê me birakê min o bawer bike gelek zû jî sersebeb em bi xwe na. Belê. A vêca misilman bûbûn qey hê berî wê dema fermanê wan da feqîra piştî ku çûn xwe xelas kirin xwe li misilmana girtin parastina xwe li wê dê dîtin piştra vegeran ku heyrik me xete kir em me em me ev rê ne ew nekira wê em bikuştina lo. Erê. Vêca em xwazin ku ku hûn me qebûl bikin. Ê tu zanê bacinî û tiştê halo. A. Me Xwedê jî ji azmana werê xwarê qebûl kin. Na, qebûl nakin. Xelas heram bûna, xera bûna. Û ku heyrê keçikê jê xwe bidin zarokê min, yekî jê nedayê berdan wan. Meselen ha ev koma Zerdeştê Kal. Koma Zerdeştê Kal, belê. Koma Zerdeştê Kal tu nas kê. Erê. Feqîrê bavê wan apê Şêxo yawo dibê ez ji we ma qurbana çavê we zarokê min werin ji xwe re bar kin ji bona Xwedê heta ku nêzîkî me meba. Vêca ez û xalanê bavê min jî dema fermanê wan de çûn wê dê em çûn ê çûyî jî piştî ku bacîniya nedayê keko çûyê pa misilman anî. Belê. Wê dî em çûn wê dê xalê wî ne li mal bû çûbû camiyê nizam xutba wan hebû. Belê. Ji pîreka wî çay ji min û bavê min re çêkir. Erê. Heynî wek niha wek li ber çavê min a, çay ji me ranî qehreman, çaya xwe vexwar, ew jî hêt xutbê de ne, camiyê de ne û min dî li ber çavê me got hûn hew vexwin me got na. Erê. Bavê min got na em ê rabin herin vay êvara heta em herin gund jî hinekî wê bidomînê. Rabû li ber çavê me bi axa sor şişt. Xalê min, bavê min gotiye got jin xalê tu çima bi axê şo yanî mesela te çi ya? Got îdanekê hûn êzîdî na bi axa sor hênû helal. Birayê min qurbana çavê we yekî nivîsandiye birhê min evê got nivîsandiye ma hin kij we çûne Lalişê ê min ez bi xwe niha di vê ewê de naçim Lalişê ji ber got Laliş Desthilatdarî li ser e. Heta ku Laliş azad nebe ez hêvî kim ti kes neçê Lalişê. Divê Laliş azad bibe ji wan mafya. Na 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 neşte birayê min. Dexîl Dexîlê min gotinê xwe yî talî kezeb gotinê xwe yî talî bêje ez ê layfê bigirim. Keko ba keko ez ne got tek qedeha şiştim keko bizin bizin. Ya jî mih bang ji wextê ku ajîdêzîtiya kirîn, ew jî ya çûn qêlê wan bê mehna a çûn bi axa sor şiştin. Qêlê, qêlê bizina. Erê bi xwîna cangoriyê kurd nîşan. Digo wextê şîrê wan vexwin, bêje ev kurdê misilman in a, ne ereb in keko, ne hecem in, ne tirk in. Qêla mihê xwe qêla go bizin bûa pez bûa go ji êzîdiya çêlek bûa go bikrîna a çû bi axê şiştin a go de helal bibê. Belê. Wê çaxê. Vêca niha kekê min o ev vê şoreşa go dest pê kir hinekî guhertin çêbû lê bawer bika dîsa jî 80% prosentê wan hê ew fikra Û tu deh Kurdistana jî bidê wan wê bê em ji vê îslamê qut nabin Na na tişkî di na na tişkî di tişkî di. Na na got tu bêjê wan heş em ê kîrê we jêkin ê dev ji ê dev ji îslamê berdin. Ji ber ku heşek kîrê heşek kîrê xwe nadin bi tiştekî. Te fêm kir ji ber ku li wê dinyayê horî hene. Hemû şerê wan ji bona horiya ye, kuştina wan ji bona horiya ye. Niha tu ji gelek misilmanan re bêjê tu bê heyra li wê dinyayê û nê bi jinkê xwe re bin dîsa. Ew diya deh zarwa, diya 14 zarwa, ew ê go laşê wan felişîne feqîra. Te dît wexta go pîrek zaroka tîne çi pê tê te dît ew tebîet xwezaya pîrekî ye normal e ne tişkî eyb e û ne tişkî guneh e. Ez destê her dayikî maç dikim. Bawer bike yek ji wan yek ji wan rojkê jî nimêjkê nake. Niha qehreman dizane carna wextê go ew tê kekê şano. Wextê ku em ji bona civaka xwe ez dayî diaxivin em wan rexne dikin keko carna em bi xwe jî em em guneha kin. Çima? Ji ber ku gelek tişt hatin serê vê civakê. Gelek keko gelek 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 perçe bûna wan talan kirin keko wêran kirin keko li ber çavê wan zarokê wan dikuştin jinê wan dikuştin eynî wek wê fermana 2014. Hemî jî ji destê em nikan vê înkar bikin ev realîtêta rastiya ha niha em ne bi welatparêzî difikirin lê êzîdî ku niha serkevin jî dibin ne kurd in kurdê me yê sunî ku hinekî bifikirin ji ber ku me ji destê wan diyiya. Erê ez û tu nabêjin keko em wekî difikirin em bi gelemperî difikirin. Lê bi rastî jî ev civak gelkî gelkî êşandina birakê min o. Ma tu bê çi? Gelkî gelkî. Gelek spas birakê Dexîl çavê te maç dikim. Ez jê te maç dikim Deqakê û dê deqakê tu li ser. tevaya mêvanê te û ez dibêjim silav û hurmet ji bo we teva hezkirin hezkirin û hêzkirin ji bo me ev girîng a dem ba silav û hurmet. Çavê te maç dikim şev baş birakê min ser serê min. Şev baş keko şev baş. Şev baş keko. Silav û rêzê min dîsa ji bona we gelek spas ji bona guhdariya we çavê we maç dikim birayê min û ez hêvî kim em bi pisengek ferah carê li ser heme tiştî biştexlin tişkî eyb nine û tişkî şerm nine û tişkî veşartî li cem me nine birayê min tiştik ne eyb e heta ku di rêya însaniyetê de bê û rêya başiyê û avakirinê de bê heger rexne jî bin rexne avakirinê bê divê yek jê az nebê divê em hevdu qebûl bikin. Û silav û rêz ji bo newe, sibe Kurdistan ava bibe, welatkî me ava bê, navê Kurdistan bê, Êzîdxan bê, jehra mirinê bê dûrî wan şervan û cangoriyê me ber çi bê xem nakê, her tişt divê di wî welatî de hebin birayê min. Kerxane jî hebin, meyxane jî hebin, qehbik jî hebin, pêzeweng jî hebin, diz û derwîn jî hebin, tacirê hebin, her tiştê tê de hebin. Welat li ser va qatişta ava ye. Yanî tu bêjî tu bê wela Kurdistanik divê ava bibê û divê her jinik Kurd ji cem Xwedê hatibê wilo bê çilo Xwedê ew ji diya wê re dabê ev tişkî yanî tişkî herî nezanî û ehmeqî ye. Dîskotekê lê hebin birayê min hemû tiştê lê hebin. Yan jî tu ji her kesî xerabtirî û tu xwe ji her kesî şerîftir bikê wilo jî çênabê. Ji ber wilo jî em xwazin pêşerojê de li ser gelek tişta vekirî biştalin, bê eybî û bê heya û bê fihêtî. Bi hezara hene ku xwîna xwe dirjînin ji bona min û ji bona te. Ew xeta sor. Ala me xeta sor e, zimanê me xeta sor e, çanda me û hunera me xeta sor e, kultura me her û her degîştibê birayê min. Guhertîn keviyê. Em nikarin divê em rabin kultura bav û kalê me beriya 1000 salî çilo bû divê em jî wilo bin. Çênabê ne ma meşê. Bav û kalê me bi erebayan bi kera a ji welatkî çûn welatkî. Em jî bêjin na em ê wek bav û kalê xwe simbê her zilamkî beriya 100 salî 50 salî qurbana çavê we kîlok simbêl li ser bû. Niha sê ribê me em bê simbêl em simbêlê xwe qusînin. Zilamna çûn cem zilamna a yanî fetrak û ew nebûn gotibê wela vê kaxezê biweqeîne yan imza xwe lêxe bi ênû te ev tişt ji min kiriye yan te ev soz daye. Na. Hina jê atak simbêlê xwe dan. A ku av tayê simbêla li cem te, kengî me emanetê te da te ez dîsa tayê simbêlê xwe ji te xwazim. Û heger ew tayê simbêla ne li cem bûa belkî kuştin jî çêbûa. Te çilo tayê simbêlê min te winda kiriye. Qurbana çavê we. Tê bîra me dayikê me porê xwe dişkinîn. Ew porê xwe an pîrikê me porê xwe dişkinîn mûyê ku ket ber wan şa navêtin. A veşartin. A a hilandin. A ku guneha eyb e tu bavijî ên bînin. Niha di vê demê de tu nikarî wilo li pîreka xwe yan xwişka xwe bikî. Divê tu bi porê te ku te şika Te te şekir çênabe tu wî porê xwe bavêje çincem kofêra, çincem berber birayê min, porê wan tê qusandin. Wek wê roja ha ma Mala Evdileyê gundê Xelîl e. Digo ya hûn çawa hêlin keçê we û jinê we herin ser berber û berber û porê wan bilîzin û û serê wan halo bikin û halo bikin û destê xwe bidin serê wan. Birayê me vê halo wehş in. Wehşin ev ne li ewa dinyayê ne. Ew beriya 1400 salî fikirin. Ji her kesî munafiqtir in. Tiştek namîne nake. Zaroka digirin zaroka bernadin. Heywana digirin heywana bernadin û êwe bi aqilê ê wek min û we bixwazin bikenin henekê xwe me bikin. Na qurbana çavê te edet û kultur tê guherandin. Tê pêşketin. Çi tiştê baş be ji ma re em ê bikin. Keçikê me jî herin ava, keçikê me jî herin kêf û seyrana bikin, keçikê me jî cilê ewî li xwe kin, birayê min cilê modern li xwe kin. Tu bêjê nebêjê bibe biya qehreman bibe biya qehreman nebê wilo bê. Yanî ber ti kes nebê qehreman êzîdî hatiya yan fikrê me aqlê me xera bikê ya nizam çilo bikê. Werin birayê min kî ji we qebûl dikê wek beriya hezar salî hûn bieyşin yan beriya 1400 salî hûn jiyan bikin. Ti kes ji we qebûl nakê. Her xortikî dibêjê çê nabê yanî xwişka min ji malê derkevê lê ku ew ji malê derkevê çavî li xwişkê dinyayê û alemê tev de ye. Ev ne rast e birayê min. Xwe ez çilo bim çê nabê xwişka min jî wilo bê. Ez bêjim xwişka xwe eleh tu wek min bê. Çê nabê ez bêjim birayê xwe eleh tu wek min bê. Her însanik û tebîetik wî heye. Tu nikarê li ser malbatê ferz bikê nerîna xwe yan jî karê xwe yan jî tu rabê xwe şerîf bikê li ser serê malbatê û li ser serê xelkê û dinya û alemê. Yanî min gelek însan dîtine birayê min. Ez dibînim zilamka yan xortika însanê dilxerab û kumreşi di mala wî de wek wî tu nabînê. Xweha wî newêrê serê xwe rakê. Lê bi şev û roj li dîskoteka ya, li meyxana ya, li dev fe'l û finasa ya, keçikekê berdê gihê keçikek di û wexta ku li civatê rûnê jî destê xwe li sênga xwe bidê kerameta min û şerefa min ser hemû tiştî re ya. Keramet û şeref ne ev tişt in birayê min. Kerameta te û şerefa te wexta ku tu şervanê xwe bi tenê hêlê. Wexta ku tu dibînê çilo dewletê dijmin Cangoriyê te perçe perçe dike li darî çavê te û te aciz nebê. Axa te di bin lingê dijminê te de ya ne xema te ya. Lê go xwişka te bi dilkî paqij dilket xortikî ji welatê te ji miletê te û tu rabê tu bê çilo şerefan pê li hatiye kirin. Ev ne şeref e birayê min ev bêşerefî ye. Ji ber ku tu bê ax bê, tu bê welat bê, tu bê al bê, tu bê nasname bê, behsa şeref û namûsê neke. Hingî tu şeref û namûsê jî gelkî dûr î. Û ez hêvî kim gotinê min bi dilê we bin û ne êşeha bin pê. Û yekî ku êşeha bê jî pê birayê me ev nerîna min a, qurbana çavê we. Her însanek û nerînik wî ya. Hurmeta min ji nerîna we jî re heye û hurmeta min ji nerîna bavê Cor jî heye. Çavê bavê Cor jî maç dikim û çavê birakê Weysî jî maç dikim. Lê ez hêvî kim carê wilo tehecum çênebê. Birayê min, bavê Cor ji gotinê xwe gotin, tu jî were gotinê xwe bêje û serê te sax. Lê dîsa ez çavî maç dikim ber ku birakê Weysî yan bavê Baz însankî gelkî dilşewatê milet û welatê xwe bû ji ber wilo ji qehra dilê xwe digot. Û ez bawer nakim bavê Corc jî jê az bibe, jê az nabê. Çavê we maç dikim silav û rêz ji bo nava û şeva we tev de bimîne xweş.